Êvara we bixêr bînerên Çarpel Medya û Peyv TV em îro dîsa bi hev re di xelekekî din di bernameya Rojeva Rojava de ez û hevkarê xwe birêz Ebdulbaqî Huseynî bi we re ne. Helbet du heb mêvanê me yê hêja jî hene. Kam wan mêvanê me jî bira werin. Belê Nejah Hevo û Ehmed Ehmedê Mûsê ku kilamekî wî yê dîrokî jî heye bi navê Kilama Ehmedê Mûsê û îro jî mamoste çalakvanê siyasî bi me re ye em ê bi hev re bin û Nejah Hêvo Hîvo jî ew jî hiqûqnas û çalakvan e kî hêja ya Kurd e. Belê Kek Ebdulbaqî tu bi kurtî wana bide nasî her du mêvanê me paşê em hêdî hêdî der pê ve diçin. Belê bê guman êvar baş temaşevanên hêja bi navê xwe û navê Peyv TV û Çarpel Medya em xêratinê bo teva dikin û xêratinê bi her du mêvanên ezîz dikin. Wek me got hiqûqnas û çalakvan Necah Heyvo hevala me ya hêja ya ku seroka hevgirtina jinên Kurd Rodoz e. û gelek çalakiyên wê di warên sivîl de hene. Ew xelka me yê Rojave ye û em gelkî kêfxweş in ku îro bûyî mêvanê me ser Peyv TV û Çarpel Medya. Her wekî dî jî Ehmedê Mûsê hevalê hêja siyasetmedarek e ji mêj ve xebat dike di warê tevgera siyasî ya Kurdî de û yekî berpirsê şepola Kurd bê berê bû. Lê belê ana siyaseta Kurdî dişopîne wek mirovekî serbixwe û siyasetmedar. Gelekî hûn bi xêr hatin, em hêvîdar in ku em her sî û her çar Tevlû Mîrza em karibin vê xelekê baş li dar xin û dilê temaşevanan xweş bikin bi zanyariyên xwe. Fermo kek Mîrza. Belê mêvanên hêja û beşdarên Birêz hûn dizanin meha Adarê mehekî di dîroka Kurdistanê de meha hem şayiyê ye û hem jî meha xemgîniyê ku gelekî bûyerên giring di vî mehî de qewimîne. Wek hema îro yekê mehê ye rêbarek rêberekî Kurd serokekî netewî ku 43 sal berê niha Rêberê miletê Kurd Mele Mistefa Berzanî 43 sal berê niha jiyana xwe li dervayê welatê xwe ji bo dermanbûnê çûbû ku çûbû dervayê welatê xwe jiyana xwe ji dest da. Mele Mistefa Berzanî bi rastî di dîroka jiyana xwe de tim hem avakarê Partiya Demokrat Kurdistan bûye, wek serokê partiyekî jiyana xwe domandiye. Her wiha rêberê têkoşîna azadî, rizgarî û serxwebûna Kurdistanê bûye. Di hemî jiyana xwe de rastê gelekî rastê gelekî tişt Ewkên giring jiyaye, şer jiyaye, hefs jiyaye, koçberî jiyaye, sirgûn jiyaye, wêranî û bi trajediyên mezin ve dagirtî jiyanekî têr û tijî jiye. Her wiha her wiha bîr, bawerî, hişmendiyekî Kurdistanî ji bo azadiya gelê xwe ew jî pê re jiyaye. Mele Mistefa Berzanî Di berdewamiya rêbaza doza Şêx Seîd, Xalid Begê Cibrî, Seyîd Riza, Îhsan Nûrî, Pêşewa Qazî Mihemed e. Her wiha dîsa Mele Mistefa Berzanî ew kes e ku ala Kurdistanê wek emanet ji aliyê Qazî Mihemed ve dane wî, ew ê heta jiyana wî hebûye parastiye û her wiha ew alaya ku îro li hemî malên kurdperwerên kurd di malê wan de û di dilê wan de dalqandiye heye û her wiha îro ku li herêmekî Kurdistanê li ser Parlamentoya Kurdistanê û hemî dem û dezgehên Kurdî ku li ba dibe alaya Kurdistanê parastiye û heta wê rojê jî aniye. Belê em li ser navê xwe û li ser navê karmendên Çarpel Medya û Peyv TV em bi giranî û bi mezinî bi hêjayî wî bi bîr tînin û divê têkoşîna wan ancax ku ew daxwazên wan were cî ku Kurdistan azad be ew ê ruhê wan şad be. Em carek din wana bi bîr tînin, Mele Mistefa Berzanî bi bîr tînin, şehîdê Kurdistanê te bi bîr tînin. Belê. Belê anha jî anha jî em ê hêdî werne ewkê mijarê xwe. Pêşiya ku em werin mijara vîdeokî me em gudariya wê vîdeo jî bikin paşê em derbazê bernameyê bikin. Belê dubare hûn bi xêr hatine mêvanên hêja, rêzdar hêja Hîvo û Ehmedê Mûsê hûn carek din bi xêr hatine û carek din silav ji te re Kekê Ebdulbaqî. Em derbazê mijara xwe dibin, mijara me ewilê eger hevalê me bînin werin ser ekranê. Belê bandora şerê Rûsya û Ukraynayê li ser Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê em ê wî binirxînin. Hema yekser ez ê ji kek Ehmed birêz Ehmed bipirsim. Li eva 6-7 roje di pêşî de elbet gelekî gotin û gilî û gazinê li ser navbeyra Rûsya û Ukrayna de û Ewropa de Amerîka û hemî aliya ve gelekî gotin çêbûn lê eva şeş roj îro roja şeşe ye ku li wê şerekî ew dest pê kiriye û hemî dinya tê de ne ku di hema mîna berê wek Pakta Varşova û û NATO ku li dij hebûn kesek din êdî xeber nedida. Niha her kes di nav wî şerî de ye û ew şer helbet bandora wî li gelekî derên cîhanê jî heye. Her wiha li welatê me jî heye. Bi taybet em ê îro li ser Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê li ser wî biaxivin ka bandora wî li ser welatê me dê çawa be. Mesela wek wek nimûne Rûsya wê rojê beyanekî da got em PYD û û PKK hema wisa go go em êdî wek ewkên terorîst nabînin li hember ewên Tirkiye xwest Tirkiye bide seknandin û helbet bandorekî bandorê din jî hene li li ser Rojavayê Kurdistan û bi taybet Sûriyê jî hûn çi dibêjin ji bo wî? Di pêşiyê de êvara te û temaşevanê te û guhdarê te bi xêr û xweşî be. A di dua ez sersaxiyê ji miletê Kurd re dixwazim gi 43 saliya Nemir Berzanî gi wek zahîra Kurdî di ezman û asîmanê Kurdistanê de û ê her çar perçê Kurdistanê de yek wek Barzanî navî ji du nava yê bar û zani Ew Barzaniyê Nemir yanî rêk ji me re danî û ji û li ser wê riyê gelek qelenê bo ha danî lê mixabin jî ana li gelek devera jî ê ku xwe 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 dispêre bin vî navî ne qendir wî navî mero naxwaze nava jî bêje heyf û mixabin mero dixwest gi gi ê yanî li ser wê şopê her û ê wê rêka hanê baş û Bi qendir navê Berzaniyê nemir be ew Berzaniyê gi cixare ji bo pîreki kurd ve nexwar a gi bi qûnk heya gi sar bû. Mixabin. Lê carek din jî em ileh camêr hene di nava kurda di wek axê ne ji ber ku ne camêr vana ev serê 138 salê wa şer nedikir tifing ji piyê kurda neketî ev serê bêtirî sed salî di û 28 şoreş li dar xistine mana xwe milet gelekî camêr dê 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 heya giyayê Berzanî yanî berî Berzanî jî şoreş hebûn û Berzanî ji xwe îca. Çi taybetmendiya Berzanî ye tê heyî. Berzanî hat di wextê gi Sykes Pîko hat û em xistin nav çar perçe. Hat ji xelkê û ji ji herwa însanan re got, got kanî Kurdistan got tune, çilo tune got tune. Rahişt tifinga xwe û dest bi şer kirî, xwestî ku Kurdistanê çêkir. Lê îca qewetê mezin zêdeyî zêdeyî meqûl û zêdeyî qebûlkirina me jî bû û tev dil me bûn yek û lê jî bûn yek û welhasil anha tiştê gi zarokê wî û neviyê wî dikin tiştek pir baş e. Yanî ara Mesûdê Berzanî cenabê serok wextê gi kir federalî piştî gi sedan ket ew û nemir Celalê Talebanî ev jî pir baş e û hêdî hêdî diçûn dewletbûnê 2017. Ew pêşgotin li ser Barzanî. A di dua em ê bên li ser Okrayîna û li ser Rûsya. Ev çîroka henê berê heger veşartî û di oda dihat gotin an hebûyî medya yanî ştaxaliyê lê derên yanî serokkomara derdikevin ser radyoya wa jî ser televîzyonan û tev dijî guhdar dikin wek berê ana te jî şîrove kir wê bigihê ku çawa çêbû tiştê veşartî nemayî. Lê tiştên ê piştî veşartî çi ne? Yanî ew jê bê analîz, tehlîl bê ê. Yek li dinyayê tune îro gi biweqeîne wê dawiya vî şerî çi be. Ebeden. Kes nizanibe wê bigihê ku. Ji ber ku anha mesela berî berî du saet sê saeta me teva bi hevdûr xwendî yê ji te re dibêje 65 kîlometr ev sefa debabê Botîn û berê xwe di Kiyêv. Wek çixata rêz kirî û berê xwe di Kiyêv. Gelo wê bigê Kiyêv? Gelo wê Okraniyê vîro şeş roj gi ber xwe din wê bihêlin bigê Kiyêv? Gelo wek gi Botîn li serê Helebê kir wê wilo li serê Kiyêv bike, vê hikûmetê biseqitîn û ê serkêfa xwe deyn û ew jî ne bi rehetî kar bike. Heya bike û xera bike û hinka din di dewsê ke ew gelekî zehmet e. Ev îhtîmalî ki. A didwa di baweriya min de wê here ku yanî îro wextê gi NATO û Ewropî û Emerîkî xwe kirine çeper, çepera sîlah û pera ji ji Okrayîna re mana xwe wê wê sînorkî ji Potîn re deyne heyî wî bipetixînin jî. Yanî heyî stop jêr deynin û pozî nade axê kin. Ev didu. A sisiya ewa gi îca mero nizane gir bê wê çi qeysî here serî, wê ev şer dûvdirêj bibe. Wextê şerek wilo dûvdirêj dibe tê li Sûrî binere çi dibe ji serê wê na perçe werçe bûne, wê Okrayîna jî perçe werçe be. Hene Okranî bi Rûsî diştexilin. Hene Okranî bi Okranî diştexilin. Ew ê gi bi Rûsî diştexilin lêxistinê dixwin li devera gi Okranî bi Okranî diştexilin wê sibe wê lê bigerin ku xwe veqetînin ji Okranya. Lê wê ew jî bo tîm ser nekeve wê bi xwe bi xwe pev kevin îca. Lê wê dûvdirêj bibe wê çaxê wê bo tîm pere jî bike îflasê dixebe. Ev hersî îhtîmal henin. A îhtîmala çara a gi zirta pê tê kirin yanî niwewî gi tu bê a dilê min bixwaze ez bê rebî ez serê sibê rabim û Kura erdî bê Kurdistan bera niwewî lê keve. Yaw ma ev 138 salê me em şer dikin 28 şoreş me çar milyon însan danîne ev welatê ha ev dinyaya hanê bê Kurdistan ji Ehmedê Mûsê we giş re me lazim e. Bera ra bi 6400 qumbelê wî hene tiliya xwe ser ra neke yek du yekê em ê giş hevdû xelas bin ji vê edaletê xweştir tune. Xwezî sibe vê bike berî dus be. Ez bê henek dibêjim. Yanî ma ne heyfa kurd e. Ev serê 135 sala em ji bin qamçê ne tirka ne fursa ne ereba xelas nebûne. Di sala 1922 de Brîtanya bi xwe ê ana zirt li Sovyetê de ku wan bi teyaran me xistî. Kura erdî, dinya, bê Kurdistan bera li ber niwewî here. Ma em ê qey 700 sal din jî bin axa me di bin nigê xelkê de bi. Ma ne heyfa xortê Kurd, keçên Kurd di îro bê dewlet in xelk ji me ne çêtir in. Belê ca. Lê wextê gi niwewî çênebû bawer ki yanî ev îhtîmalatê hestên min gotin hûn sax. Ev e li cem min. Lê a din wê çi qezenciya wê na hebe li Kurda. A baş e gi botîn gi şikest. Wê çi bi? Wê di cî de di erda xwe de di şûna xwe de Erdogan bi ser keve. Û gi bi ser ket îca wê mala Kurda bêtir xera bike. Ev yek. Mana divê tu vê îhtîmalê bistîni. Yanî ji ber ku Amerîka hevbe yanî hevbendê Tirkayî a Tirka nadiba me. Wê 48 milyon însan. Ekonomî di nav wa de wê bide du sê milyon însanê em ne li ser hev jî. Di Rojavayê Kurdistanê mixabin jî em ne li ser wek Kurd û Kurd. Yani wê wê çaxê wê Erdogan serket. Heger ku Botîn îca bi ser ket xwe îca wê şert û mercê xwe li ser Amerîka wê ferz bike wê ji Amerîka re bê her mala me xera bû wê Beşaro carek din bê me hukm bike. Yani ji heme aliya de zehmet e. Î erê A din a sisya ew jî waridê Begdanov gelek cara qal kiriyê ino Kurd wek beriya niha te jî got di pêşgotina xwe de ino em pkk û PYD em wek terorîst nabînin yanî qetik erd ji me re dîtinin. Hesabê xwe jî kirine ku rokê bi ser ketin ser Ukrayna em Kurd bê pe'r namînin lê ew qeta erd gi Bogdanov bide me bi navê Rûsa em ê tê de çilo xwe hikûm bikin Ew jî kes di li dinyayê îro sax tune kare bi destê xwe li sênga xwe xwe ji min bêje wê nav çi lê bi fîdralî yê, hukmê zatî yê çi yê em wê jî nizanin. Tiştê di bêrîka min de heye min ji wer danî ser masê. Kerem kin. Belê gelek spas. Em biçin ba mêvana xwe hêja ka êwî bîr û baweriyê wî çi ye ka bandora wî yanî em em behsa şerê Ukrayna bikin bawer bike em ê çar roj vir ranebin û xilasî nabe tê de zaf tişt heye ku meriv behs bike taybet bandora wî li ser Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê yanî dê dê çawa tesîrekî çawa li ser wan dike bi bi dîtina cenabê we. Destpêkê êvar baş Rehma Xwedê li giyanê bavê mezin Barzaniyê nemir dikim destpêkê û her wiha destpêkê jî bi rastî nerînê min weke ez îro goz didim nerînê min avakirîne ser bingeha raya giştî û qada siyasî û her wiha nerînê min î şexsî. Ez îro temsîla ti ciha siyasî nakim û her wiha ne peyanek siyasî. Bi rastî mamoste Ehmed şirove kir yanî ez dubare nakim gelekî ev xal zengî kir. Lê em karin rengekî dîrokî jî mesela şerê Ukrayna û Rûsya got ji destpêka mesela Cezîra Qerm û heta bi qebûlkirina Rûsa nihakê li vê krîza Ukrayna Rûsya bi mesela Donestîk û Luganîsk gava got da dinyayê û her wiha namen dişand ji Amerîka got îro hikûmeta desthilat got îro li Ukrayna hikûmeke ne şer'î ye. Bi rastî ev hemû tê wate gava got em bêjin bandora wê ser Sûrî û her wiha Kurda li Kurdistana Rojava bi rastî ne cida ye yanî bandora wê ser herdoka em karin bi giştî wê yek bê. Şerê ku îro li neqeba Rûsya Ukrayna çîrokeke ne girêdayê tenê bandorayê ser Rûsya û Rojava bi rastî çîrokeke navdewletî ye. Nerîna min şexsî ez karim bêjim şerekî navdewletî ye. Kak Ehmed baş got lê ez karim bêjim îro NATO Yekîtiya Neteweyî û her wiha Amerîka gava îro nerînê xwe gelo wê Rûsa meyzênin weke di melef weke melefekî Rûs Yekîtiya Neteweyî gelo wê lê meyzênin bi hemû mijara û ser mesela şerê xwe li hemberî Rûsa. Bi rastî tiştê gotê ser erdê û Kak Ehmed jî got îro bi rastî her sê NATO, sê navdewletî û her wiha Amerîka şerekî ji bandora Rûsa dikin ji nimûne tiştê herî piçûk got îro li ştateke sportê li dinyayê îro qedexe ye got îro strana ya dewleta Rûsa pêk bênin û heta heta mesela ekonomî jî. Bi rastî bandoreke wê wê ser melefê Rûsî bandoreke wê gelekî xurt heye neveşartiye got îro mesela Himêmîn belkî ya qaîda eskerî ya herî xurt îro ku li Himêmî me ya Rûsa weke îhtîmalekê em karin deynin ku îro gava şer em nuqtek nuqtek ji wan nuqetê ê şer. dikarê go werê derbaskirina Rûsya. Şiroveketî li ser erdê tê gotin ku îro melefê Sûrî bi rastî go gava go Rûs di wê şerî de gelek nexta bidin ku ew melef ji distê we derkevê. Bandora we ser Kurda wê gelekî hebê, bandor wê li ser mesela hebûn û nebûna nîzam bê. Ku îro Rûs ne veşartiye ku îro piştgêriya wî wê hikûmetê dikin li ser erdê. Her wiha ser bi rastî wê roleke mezin ser mijara siyasî Kurdî gelekî hebê. Ser mesela hebûna peymana Esîtane bi rastî ew jî roleke Rûsa heye û her wiha wê tesîreke vê meselê jî wê li wê peymanê hebê. Her wiha mesela Rûsa Tirka, mesela rêveberiya xweser û Rûsa. Bi rastî ev qa wê bandora wê wê gelek weke nerîna minî şexsî wê bandoreke ez dibînim pêşerojê bandoreke wê xirab bê. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî ez bi awakî din ji te bipirsim. Peşka vî şerê ku li Ukrayna dibe û di navbeyna hemî dewletên dinyayê ku niha hemî her yekî bi awakî tê de ne, peşka wî dê çawa li Rojavayê Kurdistanê bikeve? Çimkî ew ew hêzên ku li wê ne bi heman hêzî li li Rojavayê Kurdistanê ne. Amerîka li wê ye, Rûsya li wê ye, Fransa li wê ye, Tirkiye li wê ye, Sûriye li wê ye, Ereb li wê ne. Werhasil hemî bi hev re li wê ne. Gelo piştê vî şerê Ukrayna ez bawer nakim ku şerê Ukrayna Ukrayna bikeve bin destê Rûsa û nizam çi be sibê du siba baş xwe sibê dîsa car din civîna wan heye dê rûnin bi awayekî Amerîka û Rûsya û Ewropa û nizam çi tev li hev werin ji re helekî bibînin. Lê ji bo ji bo Rojavayê Kurdistanê dê bibe çi nimûne? Belê. Gelek spas bo vê pirsê. Berî her tiştî wek her du hevala jî anî ziman 43 saliyê salvegera koçkirina Seydayê Nemir bavê netewa Kurd Mele Mistefa Berzanî em bi bîr tînin û em sersaxiyê ji miletê Kurd dixwazin. Bêguman mesela Ukrayna ti bivê nevê û Rûsya şerê wa û Rûsya bandorek mezin li ser Sûriyê heye. Îro ro eynî wexta yek li Ukrayna dinere eynî wek li Sûrî dinere. Bi çi rengî? Îro ro nakokîk mezin wê di navbera Rûsya ji alîkî vê û di navbera Tirka û Amerîka ji alîkî di vê li ser erda ser xaka Sûrî wê çêbibêt. Heger Rûsya hat û qels bû wê rejîm qels bibe. Heger hat û Rûsya qels bû wê Îran zexma Îranê gelektir li Sûriya çêbibe, wê demê ew dibe xeterek li ser Îsraîl. Îro ro Îsraîl gelekî bêdeng maye li ser vê mesela Rûsya şerê Rûsya û Ukrayna. Dibêje heger Rûsya bi ser neket û li paş ket û rola wê zeîf bû li Sûriya wê çaxê gelek Îranî wê rola wa gelekî mezin bibe wê bibe xeterek li ser Îsraîl. Yanî gelek faktor henin bi hev girêdayînin mesela hebûna Rûsya li hundirê Sûriya bi gelemperî. Derbarî Kurda tu bivê nevê îro ro helwestek Tirkiye helwestek sendiyê hemberî vî şerî. Erê ew jî gelekî bi hezer e yanî wilo ew dengê xwe bilind nake Tirkiya, Erdogan dengê xwe bilind nake ew dibêje xweska ev şer bisekine lê belê di bin de ew yek endamek ji NATOyê bivê nevê yanî wexta îro ro NATO bêje em ê hemî sîlah bişînin ji Ukrayna Tirkiya mecbûr e sîlah bişîne ji Ukrayna. Yanî Tirkiya bivê nevê ketî wê nakokiyê bi Rûsya re. Li vir Rûsya kari tiştekî bike ji bo Kurda. Yanî wexta hat, heger hat û bê bi ser ket Rûsya û vegeriya Sûriya, wê zaten di Sûriya de yê, karib destê Kurda bigire û eynî herêmek Kurdî çê bike li dijî Tirka ji bo ku wa Kurda bi dest bixîne nêzîkî rejîmê jî bike û rola Kurda bi Emrîkana re jî lawaz bike, zeîf bike. Yanî ew ê li dijî Emrîkana bişxule, wê dijî Tirka bişxule, wê çaxê wê Kurd bi ser bikevin. Lê belê ji Kurd ji ana ve heger nebûn yek dest, heger rêveberiya xwe ser destê xwe nedane kesê, wê çaxê dîsa heger tiştekî Kurd bi dest bixîne wê gelkî zeîf be. Heger her du bûn yek wê gelekî baş bibe, wê wê hêza kurdî gelekî qewîn bibe û heger Rûsya hat û got destê xwe da herduka û tiştekî kurda pêk anî wê tiştekî gelekî balkêş be. Heger em bêjin berevajî vê, heger Rûs bi ser neketin wê rola wê çi be? Bêguman îro ro Amerîka li wir û dizanin dostê Kurda ye, em bivê nevên şervanê Kurda henin, şer dikin li dijî DAIŞ'ê, li dijî terorê. Ew ne ew yanî nikare destê Tirkiya gelekî berde li dijî Kurda. Wê rewşa Kurda eynî wek xwe bimîne. Lê belê wê demê rejîm gelekî lawaz dibe. Rejîm wexta lawaz dibe rola Kurda bihêztir dibe. Yanî di her du aliya de gerek Kurd vê firsendekê ji destê xwe bernedin û karibin tiştekî baş qezenc bikin. Belê. Qezenckirina Kurda jî yekkirina hêza wan e. Eger hêza xwe bikaribin bixin yek, ew ê bikaribin destê xwe dirêjê hinek tişta bikin, eger na dê her ku jî di nav de biçin. Em wisa dibêjin. Bêguman, bêguman bes berî wê em dixwazin silavekê germ li hemî temaşarên hê temaşevanên hêja bikin. Gelek go komentarê xweşik dinivîsînin. Silav û rêz bo we teva. Gelek xortê me yê heval navin henin ji xelkê me yê Qamişlo me dişopînin. Silav û rêz bo teva ji bo bavê Yûsif Cemo û Nayif Çolo hemî hemî hevalên kesên ku li me temaşe dikin. Belê. Belê em jî ji wan re dibêjin bi xêr hatine bira li wê bin bi peyamê xwe û bi pirsê xwe bernama me dewlemend bikin. Em ê bi hev re bin. Belê. Eger cenabê we tiştek din li ser vî mijarê tune be em derbazê mijara xwe yê dinê bibin. Xwedê ez dibêjim tiştê ne min got min got tiştê bêrîka min hebû min ji wer danî ser mas. Baş e gelek spas. Yani ez bawerim wek kekê bavê manî jî got gelek tiştê min wî na pir nêzîkî hebin lê ez ji êm ez ê carek din bêjim ana wîna xalek xweşik şîrove kir. Gelo sibe Tirkiye û sîlah da Ukrayna. Dewleta herî zeîf bi du yanî tertîba wê em bê a yanî wextê tu bê yek du dosye dewletik ji dewletikê zeîftir di NATO de Tirk dimînin ê dawî herî zeîf di NATO de. Aha wextê gibotîn û pozî ket axê de wê girrê xwe ji kê bigire? Dijminê wî dîrokî heye, Tirk in. Şeş cara beriya aniha di dîrokê de li hevdû xistine, her şeş cara jî Tirk şikenandine, rebê a hefta jî bê. Yanî wê miradê min bibe, yanî wê gelkî kêfa min bê. Û wilo wê miradê min li li ereba jî bê û li li firsa jî bê. Lê çîrok ne bi xweziyayî, çîrok îro me qada şer gur destê me gişa ser dilê me yî nexasim, yanî wextê zurtê Niwewî çêbûn û zerrî ev kambaxê lê tu bê tu bê ez ez ê bê Rebbî destî ser kemsa ranebim. Dinyaya bê Kurdistan giş nelazim û sax. Ma qeymê 700 salê din bê Kurdistan bin. Kerem ke. Belê gelek spas. Kek Mêrza ez dixwazim komentarekê bikim. Bi rastî xwişka Neca Hêvo tiştek gelek xweşik anî ziman. Mesela ev peymanên di navbera her sî welata de Rûsya û Tirkiye û Îran li ser mesela Sûrî, krîza Sûrî wek Astana, wek Sûçî. Îro ro heger ev şer berdewam bike û ev nakokî binsim bibe, ev her du peyman jî namînin. Heta tişkî dî Geir Peterson yanî ev mendûbê an jî nûnerên dewletên navnetewî ji bo destûra Sûrî got heger ev şer berdewam bike ev mesela destûrê jî nare serî. Ji ber kesên ku li guh didin vê meselê Rûsyayê, Emrîkayê, Tirk in. Wê çaxê wexta nakokî têkeve nav bersê her sî welata, her sî welat jî nema karin li hev bikin. Nema karin bicivin. Yani ew gelekî aciz vê meselê, mesela şerê Ukrayna û Rûsya. Belê mamoste tu jî zanî dê ev şerê heta Amerîka û Rûsya û Ewropa li hev nekin, ev şer ranaweste. Ew ê li hev bikin li carekî din dîsa jî Werin ser mêzekî mîna ku çawa qet tiştekî nebûye rûnên û bazara xwe bikin. Divê em jî bizanbin. Belê. Her wiha ez karim tiştekî zêde kim. Mesela îro wezîrê derve ê Sûrî Feysel Miqdam Miqdad bibûrin got şehnaziya xwe de mesela got îro Rûsa li ser xaka Ukrayna bi rastî şehnazîke mezin cem îro nîzama Sûrî tê xuyanî. Îro namek gava yek bişêne ji nîzama Sûrî re bi rastî ji Kurda bi rengekî ne mubaşer dişênê got îro Rûs di dîrokê de timî li peymanê xwe. Xwedî dernakevin. Bi rastî mesela Rûsa 2004 gava ku bi rengekî fermî Putin li cîhanê daxuyanî û her wiha namek bû jî ji Amerîka gava ku şand gava ku îro weke peymanekê weke daxuyanî ji raya giştî ku îro ti carî Rûs derbasî Ukrayna nabin û em bînin îro ser erdê ku ne xwedî li peymanê xwe derdikevin weke dewletek helîf bi rastî divê rêveberiya xweser ku îro Kurd li wê dirê bi rastî şiyar bin îro rasta yekîtiya Kurda ew e yanî çareseriya bi rastî ku em bi Kurda mesela dûrî Sûrî em bifikirin bi rastî divê gelekî çavê wa bel be. Belê gelek spas. Heman Miqdad çend roj berê li Rûsya got Kurd û xelqê Rûsya bira ne, navbera me de tewkekî tune, em wek hev in, em birayê hev in, hema bêje ji dêkî jî bûne. Eynî wî got wisa gotibû. Êca divê divê Kurd wî jî şîrove bikin. Gelî camî ra dixwazim tiştkî wilo wek wek şewqkê. Yanî îro ez li cîkî kar dikim li Swêdê me şandinê dê ji bo mero gelkî ranezê li malê dibê her ji xwe li vî şixulî bikin. Mala te wa hezar carî ava. Ez li ber nûçeyê wa bûm ku heylo bi sedhezara daketin kolana li dewletê Ewropa. Wala min berê xwe bi sêçarkê Swêdî ve kir min got qey korona riya xwe bi va naxe? Bê Qest pê wextê korona lazim bû gelkî gur kirin. Wextê ne lazim bû tefiya di nav sed du sed hezar însan de korona berê xwe neda wan û riya xwe çep girt û çû. DAIŞ jî sibe sibe ana wê di nav vî şerî de DAIŞ beta weta bibe ne kes wê nema qala DAIŞ bike. Ê uca kurd hedreta kurda man ji çi re wextê DAIŞ tune bi? Man dîse kolê vî rejîmî gi Sovyet bi ser keve. Ji ber ku dixwazin Sovyet vegerînin. Merê ji vê ditirsin. Kerem kir. Belê, gelek spas. Em viya êdî dirêj nakin, em derbazê xala xwe yê dinê bin ji ber ku nîv saetê me derbaz bû. Em dizanin Tirkiye êrîşê xwe berdewam dike. Wê rojê li Qamişlo bi balafirê lê da çar kes birîndar kir. Do dîsa lê da pênc kesê din birîndar kir û her wiha top û tanqê wî topê wî bi rojane qet bê bê ku raweste li Rojavayê Kurdistanê hema bêje li hemî devera dixe û derbas dibe kesek dengê xwe nake. Li Efrînê her wiha dîsa çend kesa girtine û birine tedayî li wan kirine. Li li bajarekî din lê dane malê xelqê talan kirine xaniyê wan talan kirine, ewkê wan talan kirine û eva jî hemî di nava vî ewkî de bi ewkên Tirkiyê pêk tê. Ez viya dê dê eva çawa be, dê çawa pêşiya wî were girtin ya jî em dikarin pêşiya wî bigirin û divê Kurd çi bikin ku pêşiya vî tiştî bigirin hema wek çalakvanekî ku seroka komelekî ye û hiqûqnasekî ye. Ez ji cenabê te dipirsim. Ez dibînim yanî mesela eskerî ya derbasbûna Tirka. Tirk bere em vê jî dîrokî bêjin. Tirk tim timî ser erdê bi rastî nextê biha didê. Ji ber vê yekê şerê firoka bi rastî şerê Tirka ye. Ew e xwe li wir dibînê, li li ezmana dibînê ev tiştekî bi rastî nexasim ser mesela bo îro sînor e. Sînorê wê bi bi dewletek weke em karin bêjin Kurdistana Sûrî bêhtirîn. Şerê Tirka di vê dema dawî de bi rastî şerê got em karin dîsa em em cidakin di dema Biden de ne wek wê dema go go Tirk derbas şer şerê xwe li Kobanê li Efrîn li Girê Spî bi rastî îro şerê wê cida ye em dibînin yanî rengê wî wê hebûna eskerî jî rengekî cida ye ne veşartiye îro Tirk dibînin qesede beşeke ji PKK ev tiştekî cem Tirka nayê cidabûn û ti carî nerîna wê di vê meseleyê nayê guhertin. Nimûne got îro firokê xwe jî li aliyê Şingalê. Û her wiha li Kurdistanê jî bi rastî ew şer berdewam bû. Ji ber vê yekê bi rastî û tiştê herî giring, tiştê herî balkêş ku îro li ber çavê qeweteke mezin weke Amerîka, Amerîka gelekî hay ji va meselê eskerî Tirka heye. Îro mesela Tirka yekemîn ku îro qesede weke qewek eskerî li wê dirê dibînin beşek ji PKK û ev jî metirsîke xurt li ser mesela sînorê dewleta xwe dibînin. Belê. Birêz Ehmed ez vî pirsî bi awakî din ji cenabê te pirsim. Ewropa, Amerîka û hemî dinyayê ku dibêjin ê ê Rojava anha li hember Rûsya ji ber ku Rûsya wek nimûna Tirkiyê ku perçekî ji Ukrayna girt got eva êdî azad in di bin bandora min de ye û Tirkiye jî li Rojavayê Kurdistanê perçekî girtiye dibêje di eva jî êdî di bin bandora min e lê Rojavayî bi Amerîka ve bi hemî dinyayê ve ji dervayê Rûsya Hemî li dij wî dertê, niha şerekî giran ji bo wî dertê. Lê yek ji wan heta niha ji bo Rojavayê Kurdistanê tu tiştekî negotiye û nabêje jî û Tirkiye jî her ro car li Efrînê lê dixe, li Til Temer lê dixe, li Qamişlo lê dixe, hema li ku rastî wî hat lê dixe, diçe Şingalê lê dixe, diçe Metîna lê dixe, çiyayê nizanim ku derê diçe Amêdî lê dixe û kesek jî heta niha tiştekî nabêje. Dê çawa be? Ez benî yanî di nav me û Tirka di çîrok dîrokî em dijminê hev in. Yanî tu bala xwe bidû Tirka bê çend şoreş tefandin bi mîkutê giran û bê çi qîse miletê Kurd qelandî yanî bi destê Tirka gi tu salî hesab bike gi Kurd hatine kuştin zêdetirî milyonekî û bêtir jî. Eger îca meriv kare navê şoreşa jî bêje. Ema li Dêrsimê tikî tenê di wê çaxa gi xelk gi Kurd kêm bûn di ser 100,000 însan re hatiye kuştin. Şehîd ketine ser destê va Tirka. Fe çîroka me û Tirka kevnareyî ne nuh e. Ema a du a gi tu dibêjî. Layê camêra ma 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 Sedam Hisên bi dû me neket. Belê. Em bi çol û belana neketin. Belê. Ev serê 40 salî heger ew partî ez jê razî jê nerazî PKK. Ma ne şer dikir dibê min tiştek divê ji Kurda re. Çima çavê xwe jê digirin û dikin terorîst? Ê? Li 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 Başûrê Kurdistanê çi qeysî şer çêbû? Li li Rohilatê Kurdistanê li Rojava em ne di hesabê xelkê de ne. Gem di hesabê xelkê de ba ne bê wê wê tiştek din ba. Bala xwe bidê Ukrayna tiştî wê bi Ewropa re tune. Ne Ukrayîn ma çi nin? Rûs in û ji zarê apê hevî heq in. Yanî wa û Ewropiya hestî ji hev dûşkenandî. Lê wextê bû ji war lazim botîn kirin, sûretî kirin ê Hitler û li polka xistine bîro şeş rû. Ê me em li ber qamçiya çûnin ev sal wa jî li me xistî. Wa jî li me xistîne. Ma wextê ana gi sîlah didi Tirka. Ma çî? Çi mana wê? NATO'yê sîlah didi ji hevalê xwe dibê lê li wa xwe. Ev ne tiştek in. Wextê gi ev Rûsya bi xwe. Wextê gi ber Seydayê Barzanî bi ser ket. Ha çi kir bi dû wê na di piştî wextê rêkeftina hukmê zatî. Şixwa Sedam Husên xwestibû bi wê çaxê Xwedê giravî gi fenkê li Berzanî bike û ew îtîfaqî çêkirin û îtîfaqîk ne gelekî yanî ew rêkeftina hanê ew peymana hanê ne gelkî zelal bû. Got xem nake sê sal din em ê bi hev dûr biweqeînin bû sê sal di hundirê va sê sala de çû peymanek hevpeymanî ki vê Rûsya re emze kir muahed teawun û sedaqa bi navê bi erebî Ê ne ew mişt sîlah û debabe kirin berê wa debaba da Kurdistanê. Yanî ev munafiqê Ewropiya munafiq in. Ji loma ez bê Rebbî gi her 6400 niwe wî giş bişuxulin. Ev munafiqana wê hezar salê din jî me bi nigê xelkê bihêlin. Yanî ma Kurda çi kirî û çi nekirî ji bo gi Kurd bi namûs in, bi xîret in, bi şeref in, Kurd tembûrvan in, resam in, fennan in. Tu bê çi Kurd bê heya tu bê bes camêr in. Ka xelkê ji me û vê camêrtiyê re çi kir? Îro ev welatê gizlê û ê ku hûn jî lê, di vî bextê min de bû destê min ser wijdanê min ranabe. Gin ne ji Kurda ba wê îro ew rî teriyê DAIŞ wê nîvik ji jinê Ewropiya sebiyê wa bana. Mukafaa me çi ya bû? Gi dronê gi hero Tirk li me dixin. Ma ne di bin çav, ma ne em zilamê Emerîka ne li Rojavayê Kurdistanê ne, em mîkuta wê li ser serê DAIŞ. Tu çilo destê Tirka bi ser me diberdidi, ê tu çavê xwe digirê. Mana xwe em di çavê xelkê de tejê nêçîrê nin. Tu ji birê xwe fêm diki. Mixabin yanî em miletek camêr in, em ber xwe didin, lê ew xelka na bi çavê camêra li me nanerin. Ne ge em nezanin ya em pîs in ya em xerab in ya em na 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 ne wilo yî. Lê qey yoranyom li welatê me tune, qey neft tune, qey nizanim çi tune li ba xelkê sem û taa heyî û yoranyom û neft heyî. Yana çi ferqa çi ferqa çi miletê gibûyî dewlet û kurda heyî? Di vî bextê min de be em ji sêr vê miletê cîhanê jî çêtir in. Lê îca şensê me ne çêtir û sax. Ev çîrok nîfaqa Ewropiyayî û Amerîkiyayî. Spas mamoste. Mamoste dîtinê te yanî ez dikarim elbet em dikarim fire bikin dirêj bikin li li gor wextê xwe jî em ê hinek ew bikin. Ewropa deng nake. Amerîka deng nake. Nizanim tu kesekî deng nake. Baş em Kurd jî deng nakin. Em jî deng nakin ma ama du milyon Kurd li Ewropa hene. Eger her bombeyekî her kes carekî ku li Efrînê, carekî ku li Qamişlo, carekî li nizam cîkî biteqiya ji wî du milyonî 2000 200 hezar kes derkete kolanê Ewropa, derkete li deriyê wan bixiste protesto bikire gelo dê eva wiha bi rehetî bibiya? Na bêguman yanî tu dibê du milyonê me li statîstîka dawî dibê çar heta 5 milyon Kurd îro ro li cîhanê henin. Li Ewropa min behs kir belê. Li Ewropa tenê zêdî wilo ez bawer im. Bêguman em jî ne li ser hev in. Yanî kek Ehmed evanî ziman em ne li ser hev in, em ne heval bendê hev in. Her partiyekî bi alî xwe ve xelkê xwe dikişîne û dixwaze hemî kesa bike hevalê xwe tenê û propaganda ji partiya xwe çêke. Taban em ser vê naaxivin gelekî ber êşa me giran e. Mesela çima îro ro Tirk destê wê berdayî û hertim dronê xwe bi kar tînin û xelka dikuje îro ro cîhan hemê bi mesela Ukrayna û Rûsya mijûl e ew vê firsendê de bi kar tînin. Bêguman berê ana jî lê dixist, berî vê şerî jî lê dixist, lê berê ana kar gelektir lêxe û kar gelektir erdê em bêjin Rojavayê Kurdistan têxe bin destê xwe de û li wir Amerîka lê dinerin û ev jî welatekî NATO ye kar va tişta bike em em û Tirka li hev yanî Amerîka ji xwe re dibêje em û Tirka li hev. Mesela wek kak Ehmed jî da carek din jî got em ne di hesabatê wa de nin. Yanî tu xem tune yanî ew Kurdistana Rojava tevî jî bibe beşek ji Tirkiya ne xema ne alemê ye û ne xerbê û ne Ewropayê û ne Amerîkayê yanî ew tu çîk tune. Lê belê gerek em Kurd wek got te jî anî ziman em li ser hev bin û em hiceta va dijmina nexin destê wa. Yanî heta îro ro sotê Abdullah Ocalan li bajarên Kurdistana Rojava tê hildan li hemberî sînorê Tirka dibêje ha em ev in. Yani wê çaxê yani wer şer wer li mex. Yani ev niza çi siyasetê rêveberiya xweser vê dike dema ku va propaganda ji bo Abdullah Ocalan ji bo hepsa wî ji bo herin Diyarbekir bikin herin li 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 bajarin dî li li Kurdistana Bakur bikin. Yani wê yani wê firsetê ne Tirka ku were ji te re bêje tu hevalê PKK ye. Tu hevalê Abdullah Ocalan, tu li cem me wek terorkî tê xuyakirin. Xwe bid xuyakirin Rêveberiya Xweser wek Kurdekî Sûrî, wek Kurdekî Rojavayê Kurdistanê got tu miletekî li vir sivîl e, tu hez dike vê xaka xwe biparêze, tu ji xwe re jiyana xwe xweş derbas ke, tu ne dijî Tirk, yanî ev Tirk bêguman dijminê tarîxî ne dîrokî nin. Lê belê îro li ne ji te tê xwestin. Ne ji Kurdê Rojava tê xwestin ku şerê Tirka bikin an jî li hemberî we Tirka. Ji ber ew tiştek di nav destê me tune yanî heger çend fîşek û çend tiving Amerîkana dane Qesedê an jî Hesedê yanî ne ne mana tu kar şerekî yanî heta gelek xelk dibêjin çima şerê Ukrayna Ukraynî dizanin yanî quweta we ya eskerî nayê hemberî quweta eskerî ya Rûsa çima xwe xistin vê vê tehlûkê de. Hinek wa dibêjin yanî xebera wayî bi rastî wexta heger zanebûna siyasetmedarê Ukraynî jî zanîbûn ku Ewropa. Yanî siyaseteke nerm dimeşînin lê belê ne xwediyê gotina xwe ne heta dawî. Karîbû tîfaqek dê xistana navbera xwe û Rûsa de ev mesele çareser kirine. Çima me ev got? Xwişka me Fatma pirsekê dike dibêje serokê Fransa dibêje ev şerê di navbera Rûsya û Ukrayna wê gelekî dûvdirêj bike. Wek hûn wek siyasetmedar wek şorovekirin hûn çendî dem didênê wê kengî raweste. Bê guman kek Ehmed berî ana got ku tiştek ne belû ye. Ez jî dibêjim wê ne belû be karin jê bêjin herb li sinzaf. Yanî kare Amerîka û Ewropa yanî ew qasî alîkariyê bidin Ukrayna ji bo ku hêdî hêdî Rûsya qels bikin. Yanî îro ro gelek gef lê hatine kirin. Mesela ekonomiya wê hêdî hêdî xerab dibe. Wê davêjin jî gelek tişta. Yanî bêguman ev ev şerê hanekê dawiya wê belkî tune be û belkî jî sibe li hevdû bikin wexta Putin hinekî zanebe hegî hinekî zanebe û zanebe hemî dewletên alemê xwe kirinin yek li ser û Sîn jî tiştekî nikare gelekî mezin jêr bike Baş e Ukrayna, ez ê şertekî bi te deynim, ez ê xwe bikişînim ji cem te, ez ê şer bisekinînim, bes tu nakevin ne Amerîk, tu nakevin ne Ewropa, tu nakevin ne NATO. Xelas bi mesele. Yani wê çaxê ja nizanim çendî siyasetmedarê Ukranî zîrekên ku karibin vê meselê qebûl bikin. Tiştek dî heye kek Mîrza bi em ji bîr nekin hevalekî nivîsandibûn got diya Kosret Resûl çûyê ser dilovaniya Xwedê canê xwe spartiye bane gerdûn rehma Xwedê lê bi û sersaxî ji Kosret Resûl re û malbata wî re. Belê gelek spas. Belê ku em behsa şerê Ukrayna bikin va dinya va bi çend roj xeber dide televîzyonên dinyayê ji sibê heta êvarê behsa wî dikin. Em ê jî deya qesa bikaribin behs bikin. Ez bawer dikim ew ne mijara me bû, mijara me ye lê meriv dikare rojek mijarekî wisa jî dayne bes li ser wî biaxife. Lê mesela mesela êrîşê Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê ya jî derekî din li Bakurê Kurdistanê ez bawer dikim ne tenê rêxweşkirina PKK ji bo Tirkiye ya jî ne ne bi tenê rêxweşkirina PYD ji bo Tirkiye ye ku suretê Abdullah Öcalan rake nizan çi em tev dizanin di mesela referanduma Kurdistanê de Tirkiye çû senger danî sînor eskerê xwe li wê top kir eskerê Iraq anî li wê wana perwerde kir ku biçin êrîşê Kurdistan bikin, êrîşê Başûrê Kurdistan bikin. Yani dewleta Tirkiye ji serî heta niha di şerê Mehabatê de, di dewkê Mehabatê de jî îstixbarat didin Îranê dibêjin binê re va li wê şer çêdibe, bira hewce be dewlet çêdikin. Werhasil Tirkiye li ku Kurdekî hebe dê êrîşê wê bike. Helbet divê em jî hişyar bin ku rê xweş nekin di nav ewkê dinyayê de gotinê me jî hebe. Belê Ez karim di xalê biçûk gulo wek du çirûska derbarê Kerem ke, kerem ke. Kerem dar bit, kerem dar bit. Li vê başûrê Kurdistanê wextê hev yanî ew peymana a Adarê ku hate imzekirin yek ji şert û mercên Seydayê Berzanî ku nivîsandin û xwendin ji xwe tew bi zimanê Kurdî bi bi tîpên Latînî bi. Tu zanî kê hat û qebûl nekir. Dîsa Tirkiye bû got divê bi erebî be. Ev bi erebiya ku hûn dinivîsînin. Wextê ku bibe latînî yanî Seydayê Nemir Berzanî meqes li neqeba xwe û çanda erebî xist û seqafa erebî nehişt li cem xwe ne xwe kir ewropî. Tirk tedexul kirin got em qebûl nakin. Divê bi tîpê erebî be. Ev yek. A di dua wextê gi fîdralî çêbû. Gi bê bîra we şeş meha ser hevdû televîzyonê başûrên Kurdistanê tev di bi tîpên latînî bû. Nayê bîra we. Û ji nişkê dihat guhertin. Hêdî hêdî wek gi tu wek gi tu bêrê li binxi yeko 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 dîsi vegeriya erebî. Dîsi şert û mercê xwe kirin tirka got divê vegeri Tîpên erebî qebûl nake ji ber ku tîpê me û ê tirka û ê latîniya wek hev e. Lê wextê bi erebî be em bûn beşek ji ereba. Xelk li me dinerin. Yanî ana wextê ku tu bi erebî binivîsîne yan tu bi kurdiya bi tîpên me ê kevnare binivîsîne tu şibe erebî xelk wê ji te re bê tu ereb e. Li tirka bine bê çiqa dijminê te yî û dixwaze ku tu te ne yanî cudabûnê nedite. Yanî ev du çirûskê ev ê tirkan wê çaxê pkk tune ez dixwazim vê bêjim. Yanî hîn wextê wextê Seydayê Berzanî û ev şert û merc li ser Sedam danî wê çaxê pkk tune bû. Ve ev dijminik mey dîrokî. Kerem kir. Belê spas. Em dikarin gelek dirêj jî bikin. Mimkûn e lê em ê derbasê xala xwe yê dinê bibin ku ji bo Rojavayê Kurdistanê çendekî berê rêveberiya xweser wek ewkekî destûrekî ji bo rêveberiyê li Rojavayê Kurdistanê çêkir, encûmenekî ji bo wî danî û her wiha çend roj berê niha enekese li Hewlêrê ji bo destûra Rojavayê Kurdistanê civînekî çêkiribû. Tê de çi gotine, çi hatiye qebûlkirin em ya jî li ser çi ew bûne em behsa wî nakin. Lê di vî demî de gelo ew kekî heye ku meriv anha destûrê biaxife ya jî destûrê çêke. Elbet her kesekî her her rêxistinekî her ewkekî dikare destûrê li ser wî kar bike û ew bike lê îro şertê wî heye ku meriv destûrê bikaribe destûrekî ji bo Kurdistanê çêke û li li Rojavayê Kurdistanê bi cî bîne gelo şertê wî heye ya jî em bi xwe li ser wî destûrê li hev dikin yan na wek hiqûqnas Em ê car din bên ba cenabê te, tu çi dibêjî ji bo wî? Bi rastî îro weke tê di di wextekî de gava mesede li Reqayê dirûnê û ew jî destûrekî dinivîsê di bin navê peymana civakî weke bi erebî dibêjin el eqd îctîmaî ser wê bingehê weke nerîna min ê şexsî gava tê bi alîkî ku kurd heme tê de nebeşdar in bi rastî tê watekî ku ez weke nerîna xwe şexsî ez ti şer'iyetê nadime wî destûrî. Her wiha destûrek te behs kir destûra Nivîsandina destûra bi rastî Kurd tê de zîrek in, tê de bi rengekî akadîmî weke gotiye û zanî û hiqûqî dinivîsin lê bandora wê pêşerojê gava ku Kurd bi rastî ne ser masekê bin ti encam nadin. Bi rastî ser mesela destûra ya li Hewlêrê destûreke dibînin ku Sûriya federal herêmeke Kurdî Kobanî, Efrîn, Cezîrê zimanê herî sereke lê li wê destûrê zimanê Kurdî, Erebî her wiha Siryanî, Aşûrî perlemanek bi rastî perlemanek ku bêhtirîn selahiyat didine wê perlemanê ew jî tê watekî ku tiştekî nû e li destûrê mesela Sûrî bi rastî destûra Sûrî timî bêhtirîn bêhtirîn kesê desthilat ew bû serokê cemhûriyê weka cemhûriya Sûrî bû destûra ku nû ji Kurda re dibêjin rola ku yan barên ku li ser serok bin xalin gelekî weke gotiye hindik bin, bêhtir perleman her wiha wîzaret û serokê serokê wezîra jî bi rastî. Tiştê herî giring bi rastî gotên hate nivîsandin di vê destûrê de weke nerîna min ê şexsî hebûna mehkema destûrî bi rastî ev tiştekî gelekî giring bû. Xaleke gelekî pêwîst bû ku îro mehkemek heye ku milet karê li ber siba karî bê va kesê ku va li vê destûrê xwedî dernekevin pêşerojê. Werine muhasebekirin. Her wiha mesela ji bo ku em bêhtirîn weke gotiye em ambulansekê bixine neqeba her du nivîsandina her du destûra tê watekê ku ev reşnivîs e. Çima em bêhtirîn em behsa wê dikin em bêhtirîn em bêjin destûra ku îro li Reqayê hate nivîsandin bi rastî bin bingeha eqde eqd el-îctîmaî ew peymana civakî ji ber ku Kurd hemû tê de ne beşdar bûn. Ya di dua bi rastî. Xalê ku hatin ser erdê weke gotiye weke biryar li ser erdê mesede lê xwedî derneketin. Destûra dî jî em hêvîdar in pêşerojê heke hikûmetek weke xewneke xweş ji Kurda re bi rastî hikûmeteke Kurdî, herêmeke Kurdî li Kurdistana Sûrî Rojava. Em hêvîdar in li vê reşnivîsê. Reşnivîs bi rastî gelekî zengîn e, belkî gelek xal yanî me neda yanî min ji bîr kiribin. Her wiha xala herî giring di vê destûrê de jî bere ez vê ji bîr nekim ku îro jiyana xiristiyana jiyana ereba li wê herêma kurdî ti carî wê ne cihê metirsiyê bê ji ber ku di wê parlamento de wê mesela cografiya her herêmeke kurdî wê hebê. Herêmek îro bêhtirîn pêncih ji sedî tê de xirîstiyan bin, zimanê sereke tê de wê ê ê aşûrî siryanî bê. Herêmeke dî ku îro bêhtirîn tê de ereb bin, wê zimanê sereke tê de zimanê sereke û her du zimanê ku bi rengekî fermî di destûrê de ew jî wê alîkar bin bi wî zimanî re. Belê gelek spas. Birêz Ehmed ez pirsê bi awakî din bipirsim. Rêzdar Necah got ew peymana civakî ku li Reqayê hatibû çêkirin belkî wek ê giştî nedît lê ê ene kesê ku li Hewlêrê hatiye ev kirin axaftin wî wek giştî mîna ku ça hemî Kurd pê re bin. Ez nizam dibe ku min şaş şîrove kiribe. Ez karim ez vê vê tenê ji te re bêjim. Bibûre ez ê dikim. Ez ne ziya enekesê ez enekesê weke reşnivîsekê nivîsandiye. Gava siba enekesê rajê vê destûrê û ser erdê werê weke biryarê weke îro em bixwazin nexwazin rêveberiya xweser û her wiha ku bi navê mesede qesede bi çi bi çi navî îro desthilateke li Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vê yekê û û hate peymanê ku di wê destûrê de ser erdê bi rastî heta nihakê weke îro em ê bêjin nimûne enekesê jî îro li li Kurdistana Rojava ye. Çima ew jî Reqayê hazir nebûbû li emzekirina destûreke bi vî rengî. Ez vê dibêjim. Sibe gava enekesê xwedî li vê destûra ku reşnivîsa ku nivîsandine ez ê bi rengekî nîgatîf behsa wê destûrê jî bikim. Bi rengekî riyadî. Belê lê lê enekes çi ye PYD li Hewlêrê heye ewana jî beşdarê wî ew kî nebûne destûrî çêkirina wî axaftina wî destûrî nebûne. Ya jî ew jî nehatine bank kirin ya jî ew jî têda nîne. Yani rast e rast e enekese belkî li baş li Rojava gazî nekirine ji bo wî ew kê peymana civakiyê belkî gazî enekesê nekirine gelekî beşên din ê ku li wê dijîn em hez bikin hez nekin tê de bûne ew kêkî çêkirine ji bo xwe rêbazekî jiyanê çêkirine dibe ku kêmasiyê ji vir heta erşê ezîm zêde be lê ewana bi xwe li ser kirine lê ne ku ê ê Hewlêrê jî ewana tê de nebûne. Yani meriv nikare bêje ê wî temam e ê wî temam nîne. Yani lê lê meriv dikare xalên nav destûrê yeko yeko şîrove bike çiqasa li xelqê me tê, çiqasa li jiyana me tê, çiqasa li dîroka me tê meriv dikare wî nîqaş bike. Mamoste Mêrza, Mamoste Mêrza ez ê te qut kim bibûre. Gava ku qalek bi rastî çima min şîrove nekir ji bo ku ez ez gelekî weke gotî ez tecenî ser vê destûrê nakim Ji ber ku pêşerojê hêvîdar im ku guhertinek ne guhertinek bi rastî destûreke destûreke gava tu werê xala bêjê û tu tu bi rengekî rengekî xweşik e lê ser erdê bi rastî gava ku îro mesela azadiya ragihandinê em ê nimûne bênin ku ew jî girêdayî bû bi wê mesela peymana civakî ku îro li Reqayê hate emzekirin di wê demê de di wê deqê de ragihandinin ofîsên ragihandinê mezin di wê demê bi xwe hatine girtin. Ez ê ez ê werne ser wî xalê mijarek dibim wê destûrê belê. Belê mijarek me jî li ser wî ye em ê werne wê li wê xeber din ka çi qasa destûra xwe bi rê ve dibin em ê wî jî bipirsin yanî. Birêz Birêz Ehmed tu çi dibêjî yanî îro îro. Axaftina destûrê çi qasa giring e, ew qasa problemê me hene, ew qasa astengiyê me hene, ew qasa derdê me hene ku em dibêjin her roj Tirkiye bombe teqîne li wê derê, em lê dimirin. Em ew nakin, naçin li wê doza wî nakin, li Ewropa doza wî nakin, li Hewlêr doza wî nakin, li nav netewî doza wî nakin û em çûne ji xwe re destûrekî çêdikin. Ez bengî dizanî te çi anî bîra min. Xelkên Mihelmî li cem me hene lo Mihelmî. Belê. Mihelmî papûka camêr in lo gelkî camêr in. Lê malek hebû çû kirasê bûkê kirîn û hîn bûk nexwestin. Nizan ne kin in, ne dirêj in, ne qelew in. Yanî yanî çîroka destûrê wellahî ev çîrok e. Ev wek tu ji xwe re avê di hawin dida ku tu wê çi derkeve? Av wê derkeve ku rohîn Beşaro li ser hukm e. Weyla divê Beşaro here. Piştî Beşaro here divî bi ku Kurd û Ereb û Siryan û File û Êzdî û nizanim çi û îca tê here hundir Humsî û Hemûyî û Helebî ew mana wê wê ew ê jî ji hev bibetilin bikuştinê. Heya min li hev bikin. Şiklê dewleta Sûrî çi ye? Bê ê tê şirîkê wê û destûra wê a a Sûrî bi. Piştî wê na, gi îtîraf bi te kir, gi qebûl kirin tu federalîzm i yan tu hukmê zatî bi. Tê bê îca çi bike? Tê întîxabata çêke ê belediyata. Piştî ê belediyata tê perleman çêke. Piştî perleman tê hey'a teşrî'î çêke. Hey'a teşrî'î rûdinê îca nih destûr datînin. Va bû kirasê bûkê kirî û hîn hîn neçûnin xwazgînî. Yanî Kurd xerîb û ecîb in. Çi şuxlê destûrê bi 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 vê bi va îro wextê destûrê û Beşaro li ser hukum. Ev xerîb û ecîb in Kurd. Çi enekese be û çi peyede be. Yanî ya peyede tu diri li Reqa emze dike bi navê çi Quwat Sûriya Dîmoqratî yanî tiştî me destûra ter tune tu ne Quwat Kurdistani Dîmoqratî yey baba gi destûra te zêrê zer bi li fesala min nayê lu navê xwe bi Quwat Kurdistan a Dîmoqratî ser çava çi qa teasufî bi ahla û sehla ser serê me ha ma destûr Kurdî Ser çava. Bes navê te quwat ê Sûriye Demokratî ye û elema Sûrî li ser e, ne a Rojavayê Kurdistanê. Yanî tu quwatê tu hatî Sûrî diparêzî, tu nehatî Kurda biparêzî û tu destûrkê Sûrî ridatînî. Di hundirê Sûrî de destûra min çi tu tê di nabêjî. Heta tu navê min jî nabêjî. A ene kes e, îca tê qayîşa wa dikişîni, xerabtir dike. Kurima ne Beşar û hîn ser hukm e. Ma ne Beşaro ro bi ro kertê xwe vedigerîne, tiştê jê çûye kerto kerto vedigerîne. Ma cê me û ma hinik ji Idlib. Gi her du vegeran dîca ev qa çîrokê we man ji çi re. Divî de ev Beşar here, em tev dil hevdû bikin, piştî gi em tev dil hevdû bikin destûrek li Şamê çê bibe û yê selahiyatê wê na çi ji mer dikeve li Sûrî, Bê ê heger federalî ew bi wek berî anha min şîrove kir. Jê pê bi dihek eluha merov li bi bi riya bavê hev dikevin. Ev yanî ji vê pê vi tune li cem min. Spas. Belê gelek spas. Mamosta Elbaqî ez ji te bipirsim. Carekî destûr dê li Cenev çêbe ya li Şamê çêbe? Ez ê wî bipirsim çimkî destûrek jî ve li Cenevê çêdibe û Kurd jî xwedê giravî bi yek şexsekî li wê de opozisyon wek temsîla 3 milyon 4 milyon Kurdî yek şexsekî bi tenê qebûl kirine ew tu wê de ye. Û tesîra van destûr her du destûra gelo li ser destûra ku dixwazin li Cenevê çê bikin dê tesîrek li ser wî bibe yan na? Min ez benî belkî ez ne wek her du hevala biaxivim ez ê hinkî îro bi şerovekirinek mezin ez ê derbas meselê bim. Berî ana dema ku behsa destûra Sûrî bi gelemperî kirin û gêr Peter Şondanîn got vê meselê birêve bib min gotarek nivîsan min danî hertim ev krîza Sûrî çi dike hespê datîne pêşiya Erebê. Yani adeten erebe li paş hespê yê ji bo bê dehfandin. Eynî wek ku kek Ehmed got bi rengekî du got bes ez ya wî nabêjim ez ya xwe dibêjim. Ino hertim hespê datîne pêşe erebeyê datîne pêşe hespê. Yani yani tu kar nabe. Mesela ez ê bêm ser projeya vê dawiyê ya ku enekesê pê rabûyê. Ev xwe projeya mirovekî ye ya Siyamend Haco ye ku yek ji Sentera Ewropî ya Lêkolînên Kurdî ye. Ew projeya vî şexsî ye. hatî pêşkêş kirî ji bo ENKSê. Lê belê ENKSê ez karim vê bêjim 2014 ez yek ji wa bûm em çûn kongerê Medrîdê. Li wê demê me kaxeza kurdî pêşkêş kir nû em çi dixwazin ji Sûrî. Wê çaxê me xwest nû em dixwazin federalî ki li Sûrî çêbibe û taybetmendiyek federaliya kurdî li Rojavayê Kurdistan hebe li gor hemberî Sûrî tebayî. Ew proje bi rastî ENKSê ser neşixulî ji ber dema ku em hazir bûn gelek partiyê kurdî bûn, ENKSê jî di nav de bû, gelek kesên serbixwe jî di nav de bûn. Xwedî lê derneketin heta 2016. 2016 li ser hinkî rûniştin ku ka em heger em projeyekê li pêşerojê em hat û heger Sûriye bû federalî ka em nerîna me di mesela kurdî ye çi be? Wê çaxê hinkî ser xebitîn dîsa jî lawaz bû. Vî xortî Siyamendê Haco dibê senterek wî heye ji bo lêkolînên kurdî. Ew ser xebitiyê û xwestiyê va roja pêş ENKSê bikin û heger hat û projeyek ji me hat xwestin wek destûra kurd li hundirê Sûriyê çi be gerek bi vî rengî be. Lê belê tiştê min lê bihîst heta ENKSê jî xwedî lê derneketin. Çima xwedî lê derneketin? Yanî bi rastî jî ENKSê realîstîsk e. Îro ro dizane rewşa Sûrî hemî xerab e û rewşa Kurda hîn xerabtir e. Tiştek nav destê Kurda de nemaye yanî tune ye. Heger em bê rêveberiya xweser ew jî ecendak partî ye. Ecendak partîk dimeşîne û dixwaze bes tenê ew partî hebe û hemî herêma Kurdî têxe bin destê xwe de wek mesela Hizbullah hertim em dibêjin û dîsa jî herêma Kurdî îro ro ne ne nav desta de yê Efrîn çûyê Serê Kaniyê û Girê Spî çûyê yanî ew herêma Kurdî eger tu li dê bineri wek herêmek hîn mayî û tu destûrekî jêr deyne û hemî di nav destê te de yê ev hemî tune. Demek yanî hemî mesele wek ku dibêjin yek henekê xwe bi xwe dike. Lê ez werim gelek tiştê dî. Hevalekê nivîsandibû gotibû gelo çendî ev destûr qanûnî ye mesela eskerî tê de hûn çawa dibînin. Heta mesela eskerî yanî ew kek Siyamend şer şerove dike dibe mesela asayîşê asayîş karin sînorê Kurdistana Rojava biparêzin. Tu carî asayîş sînora naparêze, leşker sînora diparêze. Yanî meselê qanûnî jî gelek xelel tê de heye. Yanî kek xwişka Neceh wesfê wê da bêguman xalin tê de hene baş in. Lê belê gelek xalin qanûnî tê de hene hege yekî wek pispor her li ser raweste gelek mesele xerab dikeve. Îro ro ew dibêje meselen parleman divê li Qamişlo be, mehkemaya destûrî divê li Kobaniyê be û benga merkezî jî Benga sentral jî divê lê Efrînê bika tu ku kari bibe va mesela pêk bîne. Yani tenekê xwe bi xwe dike. Yani xortekî li vir nivîsandibû dibêje yani dema ku Mesed Mesed Meclis Sûriye Demokratî ev mesela siyasî cem rêveberiya xweser wexta ew li ser erdê nin ew dixwazin ne destûrekê çêbikin ew dixwazin wek rêbazek hundirîn çêbikin ji xwe re li gor herême di bin destê wa de yani ew belkî Realîstîsk bin gelektir ji ENKSê ku nerealîstîsk bin. Wek ku hevala Neceh got, yanî gerek bi kêmanî şerm bike rêveberiya xweser. Îro ro tevgera kurdî siyasî heye navê ENKSê yê di hundirê welat de yê gerek wa jî beşdar bikirina. Got baş e îro ro rewş hatî guhertin. Nema Kurdistana Rojava heye îro ro roj jê dibêjin Bakur û Rojhilat û Bakurê Sûriye heye. Em beşek ji vê meselê nin, ji vê projeyê nin. Ka em ê behra xwe jî tê de çareser bikin. Lê heta wê derfetê jî nade. Rêveberiya Xweser wê derfetê nade ENKSê ku karibe heqê Kurd biçespîne divê eger em bêjin rêbaza hundirîn. Yanî ew dibêje heger hat û pêşerojê destûrek Sûrî çêbû em karin vê jî pêşkêşî wa bikin û em karibe bibe beşek ji destûra Sûrî ya pêşerojê. Belê. Belê gelek spas. Tiştekî ku li ser vê mijarê nemabe em derbazê mijara xwe yê dinê bibin. Yani ez dixwazim bes tiştekî bêjim ew bixwe yani ew proje baş e bes fantasya gelekî mezin tê de heye ji vî xortî Siyamendê Haco ku îro ro hatiye bi xuyayî valayî li Ewropa ji xwe re dinivîsandî û ke pêşkêşî ENKSê kirî kerem kin vayî projeyek min wiha ye. Bes ENKSê qebûl nekiriye ve mesele bo em bi vê di ji bo heqiyê em bêjin gotî bisekin ana ne wextê wê ye yanî ew qebûl nekirin ve ev projeya. Belê mamoste yanî ev mesela çêkirina destûrê ne teze ye bi dîtina me bi qasê ku ez dizanim hê ji mêj ve çend sal berê niha da grûbek hebûn ya jî hinek şexs hebûn hiqûqnas û li Almanya û li derên din ku dixwestin. ji bo destûrekî ji bo Rojava bixebtin. Ez bawer dikim hinekî jî xebat bû lê rawestiya bêdeng ma ji ber meselê siyasî û ji ber ew kên nakokiyên nav me bi xwe da nekarîn bigihîjine encamekî wisa sekiniye. Lê hêvî dikim ku bigihîjine encamekî ku wî destûrekî wisa çêke ku pêşkêşê civîna Necefê bikin bêjin ê me Kurd em viya dixwazin bi giştî êdî hûn li ser biaxivin ka hûn li ser bifikirin ew kê me ev e daxwazê me ev in hêvî dikin bigihîjine encamekî wisa û bidine Mamoste Mêrza te gotin ke te şaşî got lê te te rast got. Rast rast. Bidine Necef. Xuya ye wê dine Necefê û nadine Cinêfê. Neyse Cinêfê tişna Na tiştek heye kek Mêrza yani îro ro heta welatin henin heta îro ro destûra we tune welatin destûra we tune. Yani hema Başûrê Kurdistan gerek lê binerin Başûrê Kurdistan nîv dewleteke hemî tiştê wê henin destûra wê hîn tune ye. Hîn nehatî nivîsandin. Yani ev çima vê lezê dikin yani rêveberiya xweser çima lezê dike çima ha gerek nekesê ev meşrû tebenî bikirina bigotana okey wek çima tê wê lezê bike. Lezê nekane tiştekî têxi destê xwe de wê demê wek keke Ehmed got tiştin henin prensîpin henin gavek dû gavekê heta got dibigê merhela gava qonaxa destûrê. Mamosta Ebdulbaqî ez nerîneke dî dibînim ez dibînim çima wê sekinandinek çêbê. Kak Mîrza hukm kir ku ev destûr destûra enekesê ye. Na, min destpêkê min got reş nivîsek weka gotiye miswedeka destûra bi rastî û baş westiyane û kesê ku nivîsane tiştekî belkî xalin tê de bi rastî ji ber ku li li dema hukmekî weke hukmê Be'es bi rastî û destûreke weke destûra Sûrî bi rastî me nedît. Tevdî ku destûra Sûrî ku ser erdê hatibane li ser erdê xalê wê peymanê wê hatibane ji wa destûrê ku weke dibêjin desatîrê raqî bûn li dinyayê bi rastî ez dibînim tecrûbeke yanî çima ne û her wiha ya îdara zatî jî çima ne yanî nivîsandina destûrekî pêşerojê Mamoste Ehmed tiştekî xaleke gelekî giring got ku îro bi rastî gava ku hebûna Kurdî, hebûna me, ez weke Kurdekî hebûna min li hemû cîhatê siyasî, hiqûqnasî, civakî gava hebûna min nebê, gava deftera min ne destê min de bê, deftera min ê weke pirtûka min ê Kurdî çima ez çima ez heme. Ez dibînim gavin yanî baş in ez pê re me bo ev ofîs jî nesekinê berdewam bê tevlî enekese meselen razî ne razîbûna xwe okê nekiriye ser vê reşnivîsê. Çirûskê bidin Sûrê efû bikin. Na, axir axir destûr destûr ê Rojavayê Kurdistanê gelo destûrekî meriv li gor federalîzmê çêke, li gor serxwebûnê çêke, li gor hema mafê kulturî çandî çêke, hema xwedmuxtariyet çêke. Yani hê hê ewkekî me diyar nîne, hedefekî me ewkek me tune. Li gor wî jî divê ku em destûrekî çêkin. Eger ne destûrekî hema bêjin em çêkin li gor dewletek serbixwe çêbikin qet mana wî nîne na li wê naçe. Eger ku bêjin xwedmuxtariyet be ji bo wek Birêz Ehmed xwe jî got eger xwedmuxtariyet be tu yê destûrekî ji bo xwedmuxtariyetê çêbikî. Nikarî destûrekî ji bo serxwebûnê çêbikî. Ji bo jî ew camêr jî ku forma xwe nîşan kiriye ew jî dinyakî dinê xwestiye ji bo gelê me Rojavayê Kurdistanê wana wisa şîrove kiriye li gor wî jî destûr çêkiriye. Kekê Mîrza ez dixwazim du şewqa dîse bidin min çîrokê. Yanî ana Eqdil Îctîmaî çî û ji ku derketî? Ji Ferensa derketî. Eqdil Îctîmaî piştî 28 sala hevdû hêranin û hevdû tehinandin dawî got ka werin xeyo ûn giş bi eman be sîlah bidin dewletê û ez ê emanê bidim we. Ev e lo Eqdil Îctîmaî ev e. Hew hew hew. Ji vê pêv tune. Yanî tu ebqeriyet jêr nabê. A din Di destûra çilo çêdikin bê perleman û hey'a teşrî'î? Ma law ma ma projeya avdana erdkî yî hema destûr wilo yî. Nizam yanî Kurdê me ev ê siyasetê eresas dimarisî nizam çend difikirin. Ya eksî dinyayê ne qey dixwazin ki xelk çav mekevin bê ev in Kurd û dawa dewleta dikin. Ê çav va çîroka kevin di heyata xwe di me nakin dewlet. Kuro kê wilo kirî heya em wilo bikin ya. Wala şoxlê va xerîb û ecîb e. Belê ji bo ji bo Rojavayê Kurdistanê aniha divê sê heb nimûne çar heb nimûnê destûrê hebin destê me de. Ê serxwebûnê, ê otonomiyê, ê xwedmuxtariyet û ê federalîzmê. Îca kîja ku bi cî bû em wî daynin pêş. Eger em ji hatibin em wisa çêkin. Bera Beşaro biqeli'e destûr rehet e. Spas. Belê em werin xala xwe çarem. Di xala me de Nûrî Brîmo hûn nas dikin ku yek bi xwe endamê Partiya Demokrat Kurd li Sûriyê di rêveberiya wê de û her wiha di rêveberiya ENKS'ê de ye. Van rojê hay dawiyê vîdeoyekî wî belav bû li nav xelqê. Bi rastî kete destê min jî, min jî gudarî kir û min got em ê îro ez nizanim haya we jê heye tune ye nizanim. Di wê vîdeoyê de Nûrî Birîmo pesna îdareya niha ê li Efrînê dide ku dibêje xestexane hene xelk dikare bê pere biçe derman bibe, dibêje av heye, dibêje kareba heye û ji bo wî jî bes dibê li Efrînê tiştê ku tune tedayî heye, zilim heye divê ew rabe ku ew rabe ew çax tu tiştekî namîne. Di bi qasî ku min gudarî kiriye, min jê fehm kiriye ew e wisa dibêje Nûrî Birîmo. Îca bi bi dîtina xwe li li gor îdareya rêveberiya xweser muqayese dike, dibêje yanî ji wana baştir e. Lê nabêje ku ku li alîkî dewletekî dagirker heye, her çend dagirkeriyê ji dewletekî dagirkerê din stendiye, lê niha bi xwe li wê ye, dewleta Tirkiyê li wê ye, dagirtiye. Û wisa jî behsa wî dike, nizanim we gudarî kiriye nekiriye, haya we jê heye tune ye nizanim, lê ez dixwazim em li ser wî biaxivin, eger haya we jê heye em hema yekser Dengê te we got çû kek Mêrza. Fermo? Dengê te hinekî bi min çû bez vegeriya baş. Na, ana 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 Tamam baş e. Yani ez nizanim haya mêvanê me ji wî vîdeoyê heye tune min xwe ji wan re neşandiye lê nizanim kek Abdulbaqî te ji wan re şandibû ya na çimkî Bijara me li ser Video video gelek Tam video bela bî haya her kesî heye jê baş e gelek eşe. Ez karim ez karim nerîna xwe bidim destpêkê. Tamam hema kerem ke tu dest pê bike. Bi rastî pirsa te weke pirsekê tênê ez ne weke gotiye ez li Birêz Brîmo vedigerênim lê ez dibêjim rast e îro zêdebûnek çêbûye li Efrînê bi rastî. Li kelhekê weke Nebî Horo navê ez dirist bêjim Nebî Hor bi rastî zêdebûnek li dora wê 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 meqamê Kurdî wê dîroka Kurdî zêdebûna camiya rast e. Ez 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 vê sed sedî didime bi rengekî tewsîqî ji me re hatiye ku belkî deh camî li wê derê zêde bûne. Ev tiştek kesek Kurdek nikarê bêjê. Rast e îro zêdebûnek destdirêjayî belkî birêz Brîmo ji ji alîkî lê meyzandiye, ji cihekî, ji ji nerîneke şexsî û ji eşxasa biriye. Lê îro em karê tewfîqî dikin bi rastî li ser erdê dîrekt bi bi Efrînê. Îro ez karim bêjim weke berpirsyara hevpirsineke jinê Kurd Ez karim bêjime birêz Brîmo bi îro gelek întîhakat li çi muxeyemê Şehba û û çi li ser zaroka û ser jina û her wiha ku îro demografîk ne bi rengekî weke cografiya Efrînê tê guhertin bi rastî dibê li ser erdê îro rengê Efrînê bi rastî hemû tê guhertin. Dagirker her dagirker e. Çiqa xweşkê, çiqa renga deynê, çiqa bikê ti carî rengî wî reş ti carî yanî spî nabê. Ji bo ku em siyasî bin ser erdê bi rastî. Xalekî ême me dît yanî behsa ofîsa Encûmana Niştîmanî kir ku pêwîst e li wê dirê Encûmana Niştîmanî Kurdî ofîseke wê cihê biryarê bê li wê dirê. Mixabin bi rastî xweska Birêz Brîmo bêhtirîn derfet dabana wê ofîsa ha got mixabin mixabin ev jî yanî weke nerîneke min ê şexsî got encûmen li vê xalê gelekî xwedî derkevê ez ne ji kesî ditirsim û ez ne îhana kesî dikim bes ez karim bêjime birêz Brîmo tiştê got tu dibînê ji alîkî bi rastî gelek aliyê reşî dî hene. Îro û ew ji Efrînê ye bi rastî, ew ew ji wê xakê ye. Bêhtirîn belkî bêhtir qehra wî û derdî wî bi rastî ti carî ez nizanim yani bi rastî ez naxwazim bê mesela weke guftegoyê bes bi rastî întîhakatê ku îro li ser erdê tên ku bi reqema, bi tewsîqê, bi sûreta, bi her tiştî gerek birêz Brîmo li wa jî xwedî derkevê. Bi tenê ez karim vê bêjim. Belê spas. Birêz Kek Ehmed. Keko ez ê sê tişta ji te re bêjim. Kerem ke. Tu keremdar bi, tu di nava keremê de bê çandin. Kerwanek wek tu bê ji ji Mehabatê dihat ka ne bê ji ku dihat. Welhasil kerî û kerwan û û başbazirganê me jî di nav wan de bû. Keleş meleş ketin pêşa wana de ew girtin û destê wan jî dan pişta wan dan hevdû, destê wan girê dan û malê wan hevdû pe'r dikirin. Her du jî kurd bûn. Piştî nîv saetê saetkê dî fêm kirin ku destê wana nema ji ewê derdikevin man girtî. Herda çi dikir? Herda ji hevdûr digot heqê vî bêtir hey û heqê vî bêtir hey. Malê wa malê herda li hevdû pe'r dikirin keleşa. Ev li ser malê xwe pev diketin digot na heqê vî bêtir hey ji ê vî bêtir. Birîmo ji herda jî xerabtir kir. Mixabin yanî. Birîmo ji her dua jî xerabtir kir. Yanî Birîmo tiştê ku got, yanî ana gi ne li wir ba ne layê cî ba, yanî hema ştexalî tê dibû. Tu tê tebrîrê ji îhtîlalê re dikî, ema gi di di na na yanî di nayê ke nayê nakeve qapana dilo. Ev yek. A di dua tu tê û tu çîroka ji bêrîka xwe dihûne bê ê. Eyb e. Tu siyasîk mezin î. A sisya û kurtegotin. Ev partî heya anha birîmo hiştî di nav xwe de ev partî mirî ye, mirî yî lo, mana xwe yekî saxlem tê de nemayî. Giş di mezel de nin heya birîmo sax e, derdikeve va qaş vê tebrîra siyasî ji îhtîlalê re diqedimîne. Yanî ji wilo ji wilo xerabtir ew heyî. Ştexaliyê Gibirîmo gotine ne layiq e ji bo sebebkî tikî tenê. Gi dibê ez Berzanî me. Tu ne Berzanî baba. Berzanî ye tişte bêrî ye. Heyfa Berzanî gi tu wî navî ji xwe re dinesibîni. Berzanî tifinga wî destî wî de bû. Şer dikir. Berzanî em gi ne ji tifinga Berzanî ba em ê qereçiyê dinyayê bana. Çê nabe tu bê ez Berzanî me û saeta we xweş. Spas. Kek Elî Baqî ez zanim dîtinê te belkî jê me cuda hebin. Kerem ke tu jî şîrovê xwe bike ya jî dîtinê xwe li ser wî li ser wan gotinên birêz Nûrî Birîm û bêje paşê em ê car din bizvirin hev. Belê berî ku ez nerîna xwe di mesela vîdyoya birî bidim silav û rêz ji bo hemî kesên temaşevan hemî xwişk û birayên ezîz in nivîskar in siyasetmedar in çalakvan in silav û rêz ji bo we teva. Bê guman min ez benî yanî min bi xwe min vîdyo hemî nerî û gelek xalên pozîtîf tê de hebûn yê îcabî Xalek tenê tê de hebû bele mesela eno wî wesfê rewşa hundirîn ya Efrînê da. Mesela wek te got karûbarên ku li wir çêdibin mesela tenduristî, mesela kehrebê, mesela avê û li hemberî wê li ew herêma Rêveberiya Xweser dineriye ku di bin destê Kurda li nav di kevana de ku ne kehrebe heye ne av heye ne tenduristiyek baş heye û xelk feqîr in û xelk nan bi dest wan nakeve û xelk ji birçîna jî dimirin û xelk tên çewsandin û dikevin zîndana de. Ew li vê her du ka li hemberî hev datîne wexta li wê demê de yanî hinek hinekî rastgotinê di gotina wî de heye. Lê belê wî çend xalin baş gotin. Mesela xwişka Neceh ji yek ji we anî ziman got divat ji deqa wê de ji berî çar sala dema ku Efrîn hat dagîrkirin gerek ene kesê ofîsek wê li hundirê Efrînê yekser çê bibûna û li rewşa xelkê xwe bineriyana û bigotana Tirka û bigotana opozisyona Sûrî em Kurd in, em xelkê xwe nas dikin, em ê wan biparêzin, hûn derbas dibin, derbas dibin, ew meselak din e, meselak Sûrî ye heger em bêjin, lê belê em ê xwedî li xwediyê xwe derkevin. Gazina wî jî ene kesê hebû û ev heqê wî tê de heye, gerek ofîs hebe di wir de. Gazina wî ji pkk hebû, digot bela pkk destê xwe jê hilîne. Ji ber îro ro heta îro ro pkk çi dike? Herêmek heye nêzîkê Efrînê navê Şehba e. Hemî Kurdên Efrînê reviyabûn wir. Îro ro dixwazin vegerin Efrînê, ser xaka xwe, ser erdê xwe. Pkk nahêlin. Dibe heger ev kesên Kurd vegerin Efrînê wê berxwedana Rojava qels bibe. Hûn çi berxwedanê dikin û ka berxwedan û ka rojava. Yanî tiştekî heye ew tiştekî mantiqî dibêje. Ev ev mesele jî heqê wî tê de heye. Mesela ragihandinê dibê ragihandin bela xweşik bişopîne. Gerek ragihandina kurdî her wir va hemû tiştê ku çêdibe binpêkirinên ku çêdibin ji revandinê, ji diziya zeytûna, ji kuştina xelkên me yê kurd, ji çewsandina wa doza peral wa kirin hemî têxin raporta dû raportin xweşik bên nivîsandin. Ew çi dibêjin hertim wek enekesê wek siyaseta enekesê ji ber girêdayî bi Tirkiya ve ew dibînin ew sûretê ku tê hişê Kurd li ser zimanê Apoçiya nû rewşek gelekî xerab û gelek tadel wa tê ew dibêjin na ne bûye ecêba mezin ya ku çêdibe. Yanî tiştin henin yanî gerek insan hinkî wilo nigê li ser erdê be. Bêguman Turk dagîrker e, bêguman ew grûpên çekdar yê pozisyonê karekî xerab dikin, yanî wek ji yek siwa serokê we Ebû Emşa bû, îro re Ebû Emşa dan mehkemekirin û wî avêtin, nû te gelek tadel milet kiriye, taban ev ne bes e, gerek Ebû Emşa bînin çi tadel miletê Kurd kiribe li çi kesê Kurd kiribe heqê xwe ji wî Ebû Emşa bistînin. Yanî tiştin henin mesela siyasetê yê dema ku gelkî dev navê ji hikûmeta Tirka û dagirkirina wê ew siyasetek di hundirê ENKS'ê de ye an hundirê partiya wî bi xwe de ye. Yanî ew wilo bi vî rengî xwe diparêze ji mesela berpirsiyariyê. Lê belê xalin baş gotin, xala xerab got no wexta ew wê dixe hemberî jiyana xelkê Kurd di hundirê Rêveberiya Xweser û datîn li hemberî Efrînê. Belê. Ez karim tiştekî zêde kim Kak Mîrza. Belê kerem ke. Bi rastî gava tesrîhatê birêz Eldar Xelîl jî derketin gava go pêşmerge weke murtezeqin weke weke civakî weke em îro ez û kak Ehmed û gelek manam ê mentiqekê nem bixwazin nexwazin pismamê me kuramê me her yekî me fikrekê cida ye digotin digo Eldar Xelîl birêz nerînê xwe yê şexsî didê, nerînê xwe yê şexsî didê. Ji ber vê yekê weke gotiye azadiya nerînê ev weke gotiye mafekî her kesekî ye. Lê îro gava ez tevgereke siyasî ez ê ne weke Mamosta Ebdulbaqî bêjim di vê meselê de mesela Partî Demokratî Kurdistan Sûrî û her wiha ENKS. Bi rastî diyar e ku heta nihakê weke dibêjin bi kurdî bibûre kak Ebdibaqî ji min bêje weke natiqil îlamî natiqek îlamî bi rengekî fermî mixabin partî weke Partî Demokratî Kurdistan Sûrî diyar e ku partiya herî mezin e îro li Kurdistana Sûrî. Heta nihakê gava nerîna partî yan nerîna encûmanê ya bi giştî hebane û natiqekî wê hebane Bi rastî belkî ev jî tê wateyê ku îro her azadiya nerînê kesayetî ez îro fetwê nadime tesrîhatê kake Brîmo yan birêz Brîmo yan birêz Eldar Xelîl lê îro. Em bixwazin nexwazin bi rastî karekî tevlîhev ne muesesatî heta di mijara siyasî kurdî dibê. Bere em xwedî bin li va xala ji ber ku îro bi rastî îro miletek heye nextin giran didê. Îro miletek heye bi rastî divê kesê siyasetmedar kesê li cihê biryarê bi rastî li vê êş û li vê merezê xwedî bin. Belê. Kak Mêrza bes kerema te re di komentar hatine nivîsandin ez ê bixwînim her du bi erebî ne ji belkî ji bo te zehmet bin. Yek jê birader Mihemed Zekî Osê silav û rê ji bo wî hene yekî muhendis e. Dibêjin enekesê dimîne ew nûnerê gelê Kurd li Sûriye û em hêvîdar in ku ev tenderûyê dijî gelê Kurd ji alî pkk bên kêmkirin. Yanî ew dibîne mesela pkk gelekî zor e li hundirê Kurdistana Sûrî an li Rojavayê Kurdistan. Her wekî dijî xwişka Fatma Yûsif Mihemed bêje ew cerîmetên ku bi destê pkk hatine kirin li hundirê Rojavayê Kurdistan ne kêmî wan binpêkirinên ku li Efrînê çêdibin. Belê rast e yanî ewana li wê bêjin dikin lê nayê wê maneyê ku em kirinên kiryarên ku dewleta Tirkiyê li Efrînê û li derên din her roj nîne ku darê dar li Efrînê nehişt darê zeytûnê tev birîn mal li wê nehiştin Kurd li Efrînê nehiştin 86% ya jî 96 Kurd bûn niha dibêjin 20% Kurd nemane li wê. Belê. Her roj nîne ku li wê Kurd têne hepiskirin. Jin, kal, pîr, nizan çi her roj têne kuştin, têne girtin, têne nizanim tedaykirin, xerac dixwe û dewlet pere dixwe û nizan çi dike. Di gelo behsa aliyê din bikin, çi dike bira bike. Yani çi dibêjin bêjin. Lê dibê meriv behsa kiryarên dijminê jî wek kiryarê dijminê behs bike. Lê nabe nabe ku yekî spî bikî li pêşiya yeka dinê. Na na bê guman na. Ew bi xwe xerabiya xerabiyê her du aliya dide xuya kirin. Dibe xerabiyê go li Efrînê çê dibin ne kêmî xerabiyê go li hundirê rêveberiya xweser çê dibe. Ew wa dibêje. Yani Dihat xwestin ku muqarene bikin. Belê lê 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 heta niha ne ji. Destî wî xistibû bavê manî. Ev îhtîlal e, xelas îhtîlal e. PKK xelk giş nazikin dê çi malil û ne hewcî qala PKK bike. Ez êdin da gelê heyder. Mamost kek kek Ehmed em her bernameyê xwe de behsa wan dikin. Lê em behsa aliyê din kêm dikin. Yani ew kê nimûna nimûna Nûrî Birîmo, birêz Nûrî Birîmo nimûnekî ye û û ne ene kese deng dike tê de di binî de şîrovekî têbiniyekî dinivîsîne û ne jî PDK se tiştekî dibêje. Heyra perde kesek yek ser tê de heba Birîmo anha ne serkerde bû. Werhasil. Partî mirî ye. Me xwest me xwest em viya bîne roj me xwest em viya bîne rojevê bira hinekî ew beşdarên ku ku bînerên me ku niha gudariya me dikin ewana jî di nav xwe de belkî li ser wî hinekî xeber de hinekî guftugo bikin li der û dorê xwe cînarê xwe û û di nav partî û rêxistinê xwe de ku ku rê nedin hinekî şaşiyên ku em rexne dikin û em bi xwe jî bikin. Ez benî ev 12 sal encûmen gi çêbûyî kirî bibe 12 sal. Ev 12 milyon neqil gi ji war hatî gotin berdevkî deynin. Ser dibêje erê wela ev kêmanîk me yî em tê difikirin. Waa! Ji bo tu berdevkî deynî 11 sal a tê tê bifikirin. Ne meqûl e ev. Yanî ev jî ne meqûl e. Belê. Em em ê rojekî du heb endamên ENKS'ê rêveberî bînin û du hevalên din jî em ê nîqaşekî dirêj bikin li ser wî. Em ê cara bê. Ev pêşniyar dikim, pêşniyar dikim bira kek Ebdubaqî her du aliya bibîne bîne were em li ser nîqaş bikin. Çê dibe em ê bikin xêr. Belê. Baş e. Em vî mijarî jî li vir êdî dihêlin li hêviya temaşevanan bira ew bi xwe şîrovê xwe li ser bikin û der û dorê xwe jî li ser wî xeber din ka îca digihîjine kîja encamî dimîne li gor bîr û baweriya wan. Em ê derbazê xalekî din bibin ku bi rastî birînekî yê ku ji nav me safî nabe. Li mehekî carekî, 15 roj carekî, du meh carekî tedî li cîkî teqiya ya rojnamevanekî tê girtin ya ew kekî televîzyonê tên. Karmendên televîzyona tên girtin, aletê wan tên şikênandin, kamerayê wan ji wan tên stendin û eva jî mixabin mixabin li Rojavayê Kurdistanê bi destê di herêma Rêveberiya Xweser de tê kirin ku hêja birêz behs kir ku ku mixabin em destûr çêdikin lê li gor destûra xwe jî azadî nadin kesî ku ku rojnamevan e televîzyon birêve dibe nizam çi birêve dibe lê em rê nadin ew kêmasiyê me ji me re bêjin şaşiyê me ji me re bêjin ya jî me bidin nasîn mixabin li Rojavayê Kurdistanê di bin rêveberiya xweser de ev karana têne kirin. Ez carekî din wek hiqûqnas dîsa mafê ewkê pêşkêşê wî dikim Neca Xan ba bêje ka çi bêje. Hêja me behsa destûrê kir te xwest biaxivî an hêja em dora wî em biaxivin di vî xalî de. Belê rast e. Dubare gava ku îro mesede li encûmena encûmenekê dideynê bi rastî dibin mesela destûrek dibin bingeha bin navê encûmana peymana civakî bi rastî gelek xalê pêwîst û giring û û cihê sekinandinê ye bi rastî destûrekî rengekî gelekî xweşik e û her wiha jî bi rastî gava kek Ebdaxî got fantazîk hebû di destûra birêz Haco her wiha belkî fantaziya birêz Haco hatiye ji wa kesê Ewropî bi rastî bo bo nivîsandin ew destûra li li ofîsa stratejî ya Kurdî. Lê îro li ser erdê jî bi rastî xalin gelekî berbiçav di vê destûrê de hatine şirovekirin. Ya giring mesela azadiya rangihandinê û azadiya ku îro nerînê dan. Bi rengekî îro em bixwazin nexwazin rêveberiya xweser weke xwe dibînê kesekî gelekî demokrat di mesela mafa de mixabin em ê îro em ê vegerin şerê dawî em ê girêdanekê bikin bê bê çi ser erdê dibê îro şerê dawî ku li Xiwêran bû li li Hesekê bi rastî ev ne ji cem min e ev tiştekî weke gotiye kesê ku di ragihandinê de kar dikin ragihandina ku diçû aliyê şer tenê ew kesê ku girîdayî birêveberiya xweser bûn. Bi tenê kes çê nedibû ku derbasî mentiqa şer bibê zêdeyî ew kesê ragihandinê ew kenalê ku girêdayî birêveberiya xweser. Ew tê wê wateyê namekê dişênê ku îro ti azadî, azadiya ragihandinê, azadiya nerînê bi rastî li ser di nav rêveberiyê de nîne. Her wiha girtina ofîsên gelekî giring bi rastî ez dibînim girtina weke nerîneke şexsî dîsa ez dibêjim girtina ofîsa Rodaw Numûne ez dibînim xalek dijî rêveberiya xweser e. Bi rastî xaleke dijî rêveberiya xweser e. Îro gava tu rengekî ragihandin tu dişênî ji raya giştî re tu dîkomentek heye ser erdê. Îro gava wê wê heqîqetê wê wê rastiyê dişênê raya giştî bi rastî min dît bêhtirîn li aliyê rêveberiya xweser bû bi rastî ku îro dengê miletê Kurd bû beşek ji ji miletê Kurd bi rastî tê cihê mixabiniyê. Tiştê herî giring tiştê ku herî em disekinin ku ku Kurd dinya ku em bûn bi rastî min jî weke nivîsandinkê ser rûpela xwe nivîsam min got şerê li Sûrî bû Bi rastî şerê me li dinyayê nema dubare dibê. Di di heta 50 qernî dî nema şerê Sûrî li dinyayê dubare dibê. Mixabin ku îro ragihandin kesê ku di ragihandinê de kar dikin ku ku ew jî kesin sivîl in. Bi rastî bi rengekî sivîl in û kesin ne siyasî ne jî ku îro bi vî rengî têne girtin û heta cihê mixabiniyê ye. Dîsa em ê girêdin bi rengekî qanûnî, em ê girêdin bi encûmana ya peymana civakî. Got îro mixabin mehkemek, mehkemeke bi rengekî fermî, bi rengekî xuyayî nayê ser erdê ji bo va kesa. Çi tuhmeta va kesa ye bi rastî? Diyar e ku ku heme ev xortê me na cihê ku ku em hemû wa nas dikin û heta belkî îdara zatî zanin kî ne, zarwê kî ne, ji kujan eşîrê ne, gelekî ne ne kûr û dûr û rengekî îstixbaratî û muxabaratî her ne meselê zarokê we ne, zarokê wê civatê ne û nikarin tu yani tuhmene carna têne gotin bi rastî tê cihê sekinandinê. Yani em nikarin bêjin jî yani weke bi rengekî çilo yani ev xortê ha û di vî warî de ez karim bêjim weke nerîneke şexsî ez hêvîdarim ku ev rêveberî li xwe vegerî û ez karim bêjim jî weke nerîneke hiyadî ev biryarê ku didin li ber vê ragihandinê biryarin çewt in, biryarin divê sekinandineke xurt hebe. Gelekî spas. Belê birêz Ehmedê Mûsê ka cenabê te dizane ku ev demekî dirêj e hema bêje ji destpêkê heta niha li hember ragihandina bêjin azad helwestekî xirab heye. Car Rûdaw tê girtin, car Kurdistan 24 tê girtin, car kesên ku bi xwe li wê di beşa ragihandinê derên din de dixebitin û carna jî wana digirin û dixine hepsê û bernadin, tade dikin, aletê wan ji wan disînin û nizan çi dikin û wek cenabê Nejah jî got hem demokrasiyê biparêze, hem yasa çêke ji bo wî tiştê û hem jî were bi xwe yasayê xwe bi cî neyne ya jî qanûnê xwe bi cî neyne. Cenabê te çi dibêjî? Berî hemû kesî ê pê li yaseya xwe dikî ew apoçî nin û yanî wextê tu tu yaseya xwe dinivîsînî û tu bi cî nayînî. Mana tu berî Dewlet xelkê dewletên bişerpînî. dagirker dewletên dagirker ji hemî wisa nin. Î erê yanî yanî berî hemû kesî ew yaseya xwe dixin bin nigê xwe de. Ev yek. A di dua apoçî ji roja çêbûn ev apoçî nin û ev mal in. Li li bakurê Kurdistanê çi partiya hebû qir kirin ji bo dengê wa tenê bimîne. Îro ev derfeta zêrîn bi dest wa ketibû xeniqî bûn û ketibûn binê bîrê de. Ev şoreşa Sûrî çêbû ketin ser bîrê bûn bi qeyik û bûn ketin ser Çûni dewleta û 100,000 eskerê wa heyo, îca wê çima wê dengê min û te bihêli gil wê de hebin. Wê dengê xwe tu kî tenê bihêli. Li cem mêrkê apoçî çi ye? Ew bipişki divê tu bi şewbê bikevin. Tiştê ke ew bêji divê hevalê wî binivîsîn û bêjin li ser televîzyona xwe. Ekranin din ya divê ew ekran wek wî biştexinin, wek wî bêjin Yan çênabe kar bikin. A çîroka mesela xwişka Necah got got wela di şerê Xwêran de na heyra di hemû şera dû li. Tu ne apoçî bi tu nare ser sengerê şer. Ebeden. Û di hema du dikarim yeko yeko bi nav bikim, bi dîrok bikim. Ew didan wekalata wekalat didan xelkê. Tehsîl hasil ev partiya wextê ku li ser dîktatoriyetê mezin bûye. Yanî şîv û taştê û firavîna wî diktatoriyet e. Wellahî wê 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 gelkî dîmokratî bibe elamyar e. Na qet'an yanî ev ev gotinik gelekî yanî xeyal e, romansî ye. Ew te tu çi navî lê bikî. Ev partiya hanê Wextê ku tu ne wek wî difikirî, li cem wî tu dijminê wî yî. Ne tu ne dostî yî, tu dijmin î û karkî bi te re dike ku te bi zorê jî bike dijminê xwe wextê tu ne hevalî yî de. Yanî gurtina va ofîsa ji çi re yî? Ka ez ê fêm bikim yanî. Ya divê tu ez berdevkê te vedenga te bim, ez ne Sedam ji te re, ez ne vedeng im ji te re. Tiştê heyî ser erdê bihêle ez bi wijdan ji xelkê re bêjim. Ew jî tu nikare. Ma ana salê Hevqey sesal Kurdistan 24 û Rodaw tiştê gil ser Rojava digotin. Ma ji dil digotin ya di bin mîkutê de bûn. Mane di bin tifingê apoça de ew ew me şahid digirtin. Ma wê ka pepûka a dilê xwe bêjin na wê wek a ge ew dixwe. Ji bo ku ofîs neyê girtin hema bigir bigir ev her du qenal bibûn berdevkê wan û ne gi ji hezkirina wan. Bes tu wek min nebêji bi kêmanî nîvê min tu na tu naşixul û dawî berawadan û girtin ê din çalakvanên din ê rojnamevan. Dîsa wextê neve denga PYD bin yan îdarê bi wê bê girtin û di hepsa kev û nizan ne tu hey ne tu tune. Aslen wextê gi Apoçî hatine vê de li cem me Rojavayê Kurdistanê yekem tişt kirin gi xelkê nehêlin yanî partiya nehêlin û tê diwefeqîne heya nema ka encûmen tiştek wê mayî mixabin na yanî hema yanî Mixabin nemayî giş ber çi di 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 bin mîkutê Apoçiya di. Wê îca wê dengê min û te ê azad bihêlin Rojavayê Kurdistanê, wê dengê xwe tenê bihêlin. Yek wek Xalid Meşayix ez benê ez ê vê jî bêjim û kin bikim û kurd bikim û û gurover bikim. Yek wek Xalid Meşayix neh sal heps xwar di ber di ber doza miletê Kurd û di ber hebûna me de û di ber ew. Roja ki hat û derbas kirin û çû ew veşartin. Kanî îlamê Apoçya, lehengek wek vîna. Hat xetandin, hat gotin di telvîzyonê wa û radyê wa na li ba Apoçya çênabe aptal hebin ji ê wa pê bi. Felî ji ji ber vî hawî naxwazin ti ragihandina hebe illa awa û saet xweş. Gelek spas mamosta Elbaqî hem gotinê te ege hebin li ser vî mijarî û hem jî mijara me şeşa ku ez bi xwe zêde ewkê min li ser nîne ku dibêje encumena aborî a bilind tê damezrandin ew ew tê çi maney Her diya bi hev re. Her diya bi hev re belê. Xemnak serçava. Ji ber ku wextê me kin maye dîsa ji bo ez kurt. Belê ez dizanim. Bêguman tiştê Ehmed got hem rast in. Tiştê herî kirêt di vê meseleyê de ew dibêjin mehkeme yanî di heqê du kesa de Ehmed Sofî û Dara Ebdê hatî danîn ji ber ev kesêyanê ke nûçeyên xerab di dijî rêveberiya xweser nivîsandin. Yanî bi rastî tiştekî gelekî kirêtê. Yanî xortekî rojnamevan an peyamnêrekî hege nûçeyek nivîsand ew bi xwe nerîna xwe heta ku nerîna xwe jî têd bide di wê nûçeyê de. Gerek heger ew doza demokratiyetê dikin dibê em netewên demokrat in û em rêvebiriya demokrat in Derfetê bad va xelka bela nirînê xwe bêjin. Ji bo pêşketina te yê ne ji bo dijminayê te yê. Bes wek ku Kek Ehmed got, ew çi kesê ku bibîne rexnakê bike, heta rexnek pozîtîf jî be, ew lê dinerin wek dijmin. Çê nabe ev deng hebe. Yanî temamen wek ku tecrîba wa li Kurdistana Bakur, serbora li Kurdistana Bakur heme kesên ku zîrek bûn ji wa gelektir û kara xebatek dikirin, hemû wa kuştin û qewirandin û tune kirin û ew tenê man li meydanê. Tiştek tenê ez ê dixwazim di vê meselê dibêjim, komîtek hebû, Komîta Parastina Rojnamevanan ya ku li New York di bîroya li New York wa jî çespand ku rêveberiya xweser çewsandinê dike di heqê rojnamevan û peyamnêran yê Kurd û yê belkî ne bawerim nêzîkê xeyrî Kurda dibin ew bes dijminê xelkê xwe nin. Yanî bi yekî heger rojnamevanekî ne Ereb û ne yekî Mesîhî Krîstiyanî ew newêrin nêzîkî bibin ji ber her du jî parastînin xelkê me yê Kurd neparastînin ji ber vî hawî tadêl Kurdê xwe dikin. Di vê meselê de em wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurdê Sûrî wekî dijî Sendîkata Rojnamevanan Kurdistana Sûrî her du me beyanek derxist, me ev mesele şermezar kir û em hez dikin ku rêveberiya xweser guh bide me, guh bide rojnamevanan, karibin kar û xebata xwe bi serbestî bikin ne wek ku ew hizir dikin. Mesela Encûmena Aborî ya Bilind ya ku vê dema dawî li dar xistine li bajarê Hesekê û dor 200 endamî hazir bûnin, karekî baş e. Yanî bela wek yek dibêje xwar rûnê û rast biştexil. Yanî bi rastî heke karekî baş rêveberiya xweser bike yek kare bêje. Yani ev mesela hanêkê ji bo mesela ekonomî ye, mesela zîraetê ye, mesela pêşxistina çêkirina gemêjin seda ye, xelkê kewadirna çê bikin ku karibin guh bidin mesela aboriyê, aboriya herêmê li pêş bixin, mesela petrolê ye, mesela gelek mesela danîn ber çav xwe dor 12 xalan in. Hemî tişt di warê aboriyê de bo pêşxistina wê herêmê. Heger bi rastî ev mesele jî çû serî Wê tiştekî gelekî baş be, gelekî pozitîf e. Em em hêvîdar in ku hemû karê we bû mîna vî karî be, heger bi rastî ne propaganda be û karekî. rastgoyî bê li ser erdê û karin pêk bînin. Belê. Belê, xala me dawiyê ye birêz Ehmed Rêveberiya Xweser Encumena Aborî a Bilind dixwaze damezirîne. Nizam haya we jê heye we çiqasa bihîstiye ya jî li ser wî ew kê we hene û tê çi maneyî dixwazin çi bikin? Ez benî aniha li hemû devera dinyê mujtema medenî heye nîqabat yanî nîqabat çilo ne 15 20 muhendisê medenî xwe xwe digînin hevdû bi tawlid zehir dilîzin bi qelemaça rok di dosye dibê kamê ji xwe neqabakê çê dikin çê dikin. Wilo jî muhendisê zîraî wilo ew ew ji xwe re neqaba çê dikin navê wa mujtema medenî. Apoçî îca çilo ji ber ku sûretê be's in ebeden sûretê qusandî lo cêwiyê hev in. Ew tên van xelkê dikin û yek jî bê wê imlaata ku hizbeke imlaî yî divê tu wilo ku divê tu wilo bike boqik simbêl li ser lêvî veşartin ji bine bêşo hatî û imlaatê xwe li ser va kurdê pepûk dike û ew dane hevdû Daxuyanî derxistin û daxuyanî gelkî baş e. Lê li ser erdê wê bibe ava ku heyvanê baweriya min tê tune. Ew bi xwe wek nivîsandin meriv dil dikeve yê. Lê wek kar û bar ji xwe li girtiyê me biner di zindana de tê zanibe ku wê ew daxuyanî here serî ya na. Pişta min gopalê ji apoça xwar e. Belê, gelek spas. Neja Xan tu tiştekî dibêjî li ser vî mijarî? Bi rastî encûmana aborî ya bi giştî ya ku hate demezrandin ez nerîneke min î dî heye yanî cida ez nabînim gelkî xweşik. Bi rastî yanî bêhtirîn yanî simbola wê ser planên stratejî bi giştî deynin. û her wiha wezîrê ê ekonomî Selman Barûdo bi rastî ha derket û baş bi rengekî fereh behsa vê girêdana vê vê encûmenê bi rastî girêdana sereke bi desteya rêveber weke bi erebî dibêjinê el mekteb tenfîzî bi rastî belkî ew jî tê watekê ku armancên vê rêveberiyê hene di vê dema hesas de weke gotinê Selman Barûdo got ku îro girtina mebera her wiha mesela baranê li mentiqeke weke Kurdistanê Rojava bi rastî ku mesela Kêm baran va sala hat ew jî bandora wê hebû. Lê ev qa tiştê bi rastî weke mamoste Ebdilbaqî û mamoste Ehmed got bi rengekî xweş gotin. Lê tiştê herî giring bere em ji bîr nekin ku îro girêdaneke ekonomî em bixwazin nexwazin bi hikûmeta Sûrî re heye. Bi weke nîzam re heye. Baş e tu cinetekê ji min re çêdikê û hê girêdaneke Ekonomî bi hikûmetê re heye. Em bixwazin nexwazin mesela petrolê, mesela genimê genimê me, her wiha heta em ê dîsa vegerin mesela fantaziyê ku di nivîsandina heta di encûmana ya aborî ku xalek tê de nivîsandine mesela mueseseke bi giştî çêkin mueseseke ekonomî civakî. Ekonomî civakî. Bi rastî ew jî tê watey ku li ser erdê tiştekî nîne. Îro bere em em gava em destûrek, peymanek bi çi bi çi rengî nivîsandine va kese îro ji bîr nekin ku tiştê herî kêm ku îro em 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 xwediyê wê erdê ne ku îro heqê semadê heqê semadê yanî tiştê herî piçûk ku gihaye astekî ku îro kesê muzari nikarê erda xwe wê semadê bikirin. Bi rastî bi rengekî nivîsa xweşik e. Lê lê ser erdê xalên hene bi rastî weke bi rengekî girêdanek heye em bixwazin nexwazin nexasim gava ku girê dê bi destaya destaya rêveber de ev ev gelek weke erebî dibêjin tê wateyê ku gelek pirs li ser erdê dibin. Belê gelekî spas. Diyar e ku gelek kêmasiyê wî hene lê hinekî ciyê wî yê pozîtîf jî hene. Em hêvî dikin bi awakî rast ku bigihîje gelê me yê herêmê. ji bo berjewendiya wan were bikaranîn û em têne dawiya bernama xwe hema dîsa Neceh Xan eger tiştekî te hebe ji bo bername êdî em dawî tînin gotinê xwe dawiyê bibêjî ji bo me baş dibe. Dengê te girtiye, dengê te girtiye. Deng deng. Te dengê xwe girtiye. Bibûrin, bi rastî ez spasiya we dikim. Ev care belkî di do sisê di heyata min de ez derdikevim û meselê siyasî ez şirove dikim. Siyaset weke xwendin min kiriye yanî bi rastî bes ez naxwazim bi rastî carna nerînê kesayetî siyasî jî divê yek destê xwe deynê ser mesela exlaqiyatê siyasetê jî bi rastî hêvîdar im ku nerînê me nerînin hiyadî bin ne nerînin bibin bi ti aliyê ev nerînê me şexsî ne. Di xal hene bi rastî mesela ku îro Tirkî dibînê PKK teror Bi rastî ême ez ti carî û li ti meclisî û li ti dinyayî ez ti carî kurdan nakme teror. Weke Necah ev dîsa nerîna min î şexsî weke nerînek min li gelek ciha ez dibêjim. Belê. Deng temam e. Pir baş e deng. Aha, bibûrin. Na, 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 baş e, baş e. Ji ber ku şehna telefona min jî xilas bû. Hêvîdar im serkeftin ji we re, hêvîdar im em mêvanên weke gotiye ne gelekî giran bin ser temaşevana, hêvîdar im pêşerojê em karîbin bêhtirîn li ser xalên dî em bisekinin. Spasiya we dikim, şeva we bimîne xweş. Em jî gelek spasê cenabê te dikin. Em hergav siyasetmedara tînin, bira carna jî xelqê me ji derve siyasetmedara ku li ba me bin ku ku rengê me nîşanê me bikin dê gelek baştir be ji bo wî jî gelek spasê cenabê we jî dikim. Birêz Ehmed Musê ez dibêjim dîsa tu bi xêr hatî û gotinê te dawî eger hebe. Hezar rehme li geyanê Berzaniyê nemir bi bavê Kurdan ne ji tifinga wî ba nê zû di qereçiyê dinyê ba ne. Ev yek a di dua xwezî ge ez ji xew rabim û niwe wî bişixule û dinyaya bê Kurdistan giş mirine lazim e. Saeta we xweş. Mala te ava birêz Abdulbaqî yê tiştek bêjî em ê bigirin. Bêguman tê bigire belê deqek. Berî her çi em gelek silava li va xetkê ku ji me re dinivîsînin çi hevalên partî bin çi hevalên apoçiya bin rêza me ji te ve re ye. Ez ê ji wek Necah bêjim, bêguman kesên ku kar bikin di çi tevgera kurdî bi, di çi partiyek baş, karekî baş bo netewa xwe bike, em ê çapo wek dibêjin an jî patê ji war lêxin. Lê belê însan divê waqeî be, divê nigê wî ser erdê be, karê ku bike karekî realîstîsk be, ne karekî fantasiya be ku wela ez ê mehkema destûrî li Kobaniyê bikim, îro li Kobanî hemî çûye û tiştê nemaye û li ez ê benga merkezî ez ê li Efrînê bikim. Yanî tiştekî xeyal e gelekî mezin e. Ez hêvîdar im ku me tiştek baş ji bo temaşevanên xwe yî hêja pêşkêş kiribe bi navê xwe û navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurdên Rojava û her wekî dî Peyv TV û Çarpel Medya em hêvîdar in ku demek baş ji bo we be û şev xweş. Belê em jî carek din spasê mêvanê xwe dikin û bi xêr hatin û mala we ava we gelekî tişt da me û bawer dikim me da temaşevana jî û spasê temaşevana dikim ku eva du saet me re ne. Belê. Em ji bîr nekin, em ji bîr nekin xwişka xwe Newroz li paş backstage em Belê belê na na ez bîr nakim ez bîr nakim. Germ ji bo wê. Spasê beşdara jî dikim ku ku heta niha du saete bi me re bûne û bi têbiniyê xwe û bi şîrovê xwe jî her wiha û her wiha spasê Newroz û hevalên din ku di pişt perdê de karê me bi cî tînin û du saete gudariya me dikin îşê me çê dikin spasê wana jî dikin û belê bînerên Çarpel Medyayê Em îro jî hatin dawiya bernamekî. Pêşiya ku em xilas bikin carekî din ruhê Serokê Giştî Mele Mistefa Berzanî şad be, ruhê şehîdên hemî Kurdistanê şad be. Em bi giranî wana bi bîr tînin, ew ê di têkoşîna me de di dîroka Kurdistanê de her bijîn û heta bernameyekî din em tev bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we mala we ava.